Samuel Yekemin Beşe Yekem Uşçiyaya Efraim'e Jiramatayim Tisofim'e zilameke bu Unaveyi Elkana bu Lave Yerohame Lave Elihuye Lave Tohuye Lave Tisuf bu Uj Efraim'e bu Udu jinevi hebun Naveyeke Hana Unave yadım Penina bu Uzaroken Penina hebun Lebele zaroken Hana tüne bun O ev zilama Buna kış Xudani arteşan re secde bike u kurban serce bike ji salê heta salê ji bajar ve eldikşiya Şîloyê û her du lavên Elî Hofnî û Pînehas kaînên Xudan li wir bûn û dema roja ku elkana qurban serce bike parê da pîreka xwe Penîna û hemû law û qîzên wê lêbelê du par dahana ji ber ku ji hena hez dikir lêbelê Xudan rehma wê girtibû û şirîka wê bona ku wê hêrs bike tedelê dikir ji ber ku Xudan rehma wê girtibû û dema zilam salê heta salê wisa dikir her ku ji mala Xudan derdket pîrekê vî awayî tedelê dikir ew jî digiriya û xwarinê nedixwar û mêrê wê Elkana jê re got Hana ma tu çima digirî û ma çima tu xwarinê naxwî û çima dilê te bikeserî ma ez bona te ji deh lawî neqenjtirim û paşî Şîloyê xwar û vexwar Hana rabû û kaîn Elî li ber derzana deriyê perestgeha Xudan li ser kursiyê rûniştibû û pîrek bi êşa dil ji Xudan re dua dikir û zeh digiriya û qewlek danî û got ya Xudanê artêşan ger bi rastî tu zebûniya cariya xwe binêre û min di bîra xwe de bîne û ger tu cariya xwe ji bîr meke û lawekî bide cariya xwe ez ê tûmiya rojên jiyana xwe de wî bidim Xudan û dê guzan serê wî ve nekeve û wisa bû ku dema pîrek li ber Xudan de duaya xwe dirêj dikir Elî li devê wê ve dinihêrt lêbelê Hana dilê xwe de digot lêbelê levên wê kil dibûn lê dengê wê nedihat bîstin û Elî got qey ew serxweş e û Elî jê re got ma tu yê heta kengê serxweşiyê bikî xemrê ser xwe ve bavêje û Hana bersivê da û got na efendiyê min ez pîrekek rihê wê bikeserim xemr û vexwarinê ve nexwarim lê hewl li ber Xudan dilê xwe derdikim tu cariya xwe pîrekek xerab nehesibîne ji ber ku heta niha ji ber zêdeyiya xem û keserê xwe gotin û Elî bersivê da û got bi selametiyê here û bila Xwedayê İsraîl tiştê ku te jê xwestiye bide te û jinikê got bila çavên te de cariye te xêrê bibîne û jinikê birêya xwe veçû û xwarinê xwar êdî wecê wê nebikeser bû û sibehê zûra bûn û li ber Xudan secde kirin û vegeriyan Ramayê û hatin mala xwe û Elkana pîreka xwe Hana ve yek bû û Xudan wê di bîra xwe de anî û wisa bû ku dema roj qediyan Hana ducanî bû û lawekî anî dinê û bi gotina ji ber ku wî ji Xudan ve xwestin navê Samuel lê kir û zilamê wê Elkana bona qurban û borandeka xwe salanê pêşkeşî Xudan bike tevî hemû maliyan derket lêbelê Hana derneket ji ber ku ji zilamê xwe re got berî ku lawik ji şîr ve qut nebe ez dernakevim û bona ku li ber Xudan bête dîtin ez ê wê demê bibim û dê û her tim li wir bimîne û zilamê wê Elkana jê re got yê ku çavê te de qence bike heta ku tu wî şîr ve bibire rûnê lêbelê bila Xudan gotina xwe pêdandî bike û pîrek ma û heta ku lavê xwe şîr ve birî wî da mêtandinê û gava şîr ve birî ganêrekî sê salî û efayek arvan û hebanek xemrê rahişt û lawik tevî xwe bir û wî Şîloyê bir mala Xudan û lawik biçûk bû û gayê ser jê kirin û lawik birin cem Elî û pîrekê got ax efendiyê min bo heqê jiyana te efendiyê min ew pîreka ku li vir li cem te sekinî bû û ji Xudan re dua dikir ezim bona vî lawkî dua kirim û xwesteka ku ji Xudan ve xwestibûm da min jî wî bi xelatî da Xudan di tûmiya rojên ku dê bijî de ji Xwedê re hatiye bi xelatî dayîn û li wir ji Xudan re secde kir beşa duemîn û Hana dua kir û got dilê min di Xudan de bi kêfxweşiyê dicoşe hêza min di Xudan de bilind bû li dil jî neyarê min devê min vebû ji ber ku ez bi xelaskirina te kêfxweş dibim tu kes mîna Xudan nepîroz e ji ber ku xeynî te nîne û mîna Xwedayê me zinar nîne êdî mezin nebêjin bila kancî ji devê we ve dernekeve ji ber ku Xudan Xwedayê zanînê ye û kar ji aliyê wî ve tên wezinandin kevanên egîdan hatin şikestin û yên ku lingê wan tilpekî bûne hêzêl xwe kirin yên têr bona nan bûn karkerên rojane û yên birçî giyaştin rehetiyê heta pîreka stewr jî heft zarokan nîndinê lê pîreka ku lawên wê zêde ne sis dibe Xudan dikuje û divejîne dadixe warê miryan û hildikşîne
Xudan xizan dike û dewlemend dike. Hem nizm dike hem bilind dike. Bona ku tevî mîran bide rûniştin, bona kursiya mezintiyê bide mêraskirin, yê feqîr ji axê ve radike, yê xizan ji nav sergo ve bilind dike. Ji ber ku stûnên erdê yên xudanin û dinê li ser wan ava kir. Dê gavên bawerkirên xwe biparêze. Lêbelê yên xerab dê tariyê de bên bêdengkirin. Ji ber ku mirov nikare li dijî hêzê serkeftî be. Dê yên ku bi xudan re ketine keftûlev tê bên perçe perçe kirin. Dê li ser wan ve ezman bigurme. Dê xudan serveriyê li nîçikê dinê ve bike û hêzê bide qiralê xwe û dê hêza Mesîhê xwe bilind bike. û elkana çû ramayê mala xwe. û lawik li ber Kayîn Elî xizmetê ji xudan re dikir. û lawên Elî zilamên bêrêz bûn, xudan nas nedikirin. û adeta Kayînan ya bi netewê re wisa bû. Dema mirovekî qurbanê pêşkêş bikî, gava goşt bikele, xizmetkarê Kayîn di destê wî de çetelekî 3 diranî dihat. û dileganê de, an jî di lengerê de, an jî di qazanê de dadikir, her tiştê ku çetel derdixist, Kayîn bi wê radihişt. Ji hemû İsraîliyên ku dihatin wir, li Şîloyê wisa dikirin. Berî ku bezê hundirê bişewtînin jî, xizmetkarê Kayîn dihat û ji zilamê ku qurbanê pêşkêş dike re digot, goştên qelandinê bide kahîn. Ji ber ku dêj te ne goştê kelandî, tenê yê xavîra eyle. û ger zilam jê re pêşiyê muheqaq dê bezê hundirîn bişewtînin û wê gavê qasî ku canê te dixwaze raele bigota, wê gavê jê re digot, na, niha tu ê min de, û ger tu nedê, ez ê bi zorê bistînim. û li ber xudan sûcên xortan zaf mezin bûn. Ji ber ku van zilamana pêşkeşiyên xudan biçûk didîtin. Lêbelê Samîyelê zarok efoda kitanî li xwe kiribû û li ber xudan xizmetê dikir. û dayika wî jê re cubeyek biçûk çê dikir û gava tevî zilamê xwe bona ku qurbana salê pêşkêş bike heldikşiya, her sal ji wî re danî. û Elî Elkana û pîreka wî pîroz kir û got, bila devla xelata ku daya xudan de, xudan ji vê pîreka nijadê bide te. û çûn cihên xwe. û xudan çû dîtina Hanna û ducanî bû. û sê lawik û du qîzikanî dinê. û Samûyelê zarok li ber xuda mezin bû. û Elî zaf pir bû û heçiyên ku lawên wî bi İsraîl ve dikirin û raketina wanî pîrekên ku li ber deriyê çadira civandinê xizmetê dikirin re bihîstin. û ji wan re got, ma çima hûn tiştên wisa dikin? Ji ber ku ez ji hemûya netewê xerabiyên we dibihîzim. Na lawên min, ji ber agahiya ku bihîstime neqence. Hûn bi qewma xudan re sûcê din kirin. Ger zilam li hember zilam sûcê bike, dê Xwedê daraziya wê bike. Lêbelê ger zilamek li hember xudan sûcê bike, ma dê kî bona wî lava bike? Lêbelê got na bavên xwe guhdarî nekirin. Ji ber ku xudan di ramana kuştina wan de bû. û Samûyelê zarok her ku diçe mezin dibû. û ji xudan re jî û ji hemû mirovan re jî meqbûl dibû. û zilamekî Xwedê hate cemelî û jê re got, xudan wisa dibêje, ma gaval Misrê ji mala Fîrawn re qultiyê dikirin, me xwenîşanî mala bavê te neda. û bona ku derkeve pêşkeşîgeha min, bixurê vexe û li ber min efodê li xwe bike, min ji nav hemûyên nîjadên İsraîl, bona kayîntiyê wî ji xwe re bijartiye. û hemû pêşkeşiyên lawên İsraîl ku bagir ve tên kirin, dame mala bavê te. Ma çima hûn qurban û pêşkeşiya min, ya ku li şûnwarê pêşkeş kirime şûn da vedigerînin, û bona ku bi qurbana herî qenciya netawa min İsraîlê xwe qelew bikin, ji min zêdetir hürmetê ji lawên xwe re dikin? Bo vê yekê xudanê İsraîl dibêje, bi rastî gotibûm ku dê li ber mala te û mala bavê te dê bêdawî bimeşin. Lêbelê niha xudan dibêje, bila ev ji min dûr be. Ji ber ez ê jên ku hürmetê ji min re kirine re hürmetê bikim. û yên ku min nizm dibînin dê bên biçûk kirin. Avay, bona ku mala te zilamê kalepîr tune be, rojên ku ez ê bazûyê te û bazûyê mala bavê te jê bikim tên. Di nava qenciya ku dê ji İsraîl re bê te kirin de, tu yê tengasiya mala min bibînî. û dê dît mala te de zilamê kalepîr tune be. û zilamê te ê ku ez ê ji cem pêşkeşîgeha xwe navêjim, dê bona tefandina çavên te û keserdayîna canê te hebe. û heçî zarokên maliyên te dê ciwaniyê de bimirin. û elameta dê kuşte re be ev e. Dê ew were serê her du lawên te hofnî û pînehas. Dê her du jî di rojekê de bimirin. û ez ê bona xwe kayînekî dilsoz derxînim. Dê ew li gora ya ku di dilê min de yî û canê min de yî bike. û ez ê bona wî xaniyekî zexm çêkim û dê di hemûya rojan de li ber Mesîhê min de bimeşe. û dê wisa be ku her zilamê ku ji ber mala te mayîye, dê werin û bona pariyekî zîv û pariyekî nanê somî ji wî re xwar bibe. û ez rica dikim, bona ku ez pariyekî nan bixwim,
من بکارکی کاینتی وظیفه‌دار بکه بیجه. بشا سومین. و ساموئیل زاروک لبر الی خدمتش خدان را دکر. و دوان روژان ده کلما خدان کم بو. بزدهی خون و خیال ندبو. و گاوه او سابو که الی الجه خوراکتی بو و چعبه می قصب بون ایدی ند دید. و هین قندیل خدان نتفیا بو و دماد پرسکا خوده ده یا که صندوق خوده لور بو ساموئیل راکتی بو. و خدان بانگی ساموئیل کر و او آوایز گوت. و باز دا جم الی و گوت آوایز جبر که تبانگی من کر. لبلوی گوت بانگی تا نکرم هر راکوه و او چو راکت. و دیسا خدان بگوتنا ساموئیل دیسا بانگ کر. و ساموئیل رابو و چو جلی را گوت آوایز جبر که تبانگی من کر. و ای گوت بانگی تا نکرم لاوه من هر راکوه. و ساموئیل هین به خدان و نزانی بو. و گوتنا خدان هین جره نهات با آگاهی کرن. و خدان جرا سومین دیسا بانگی ساموئیل کر. و رابو و چو جملی و گوت آوایز جبر که تبانگی من کر. و الی فهم کر که خدان بانگی لاوکت که. لسر ویا الی ساموئیل را گوت هر راکوه و ده او سببه که گربانگی تبکه توی بیجه یا خدان جبر که قلیت گهداری دکه بیجه. و ساموئیل چو جیه خواه و راکت. و خدان هات سکنی و مینا جارین بری بگوتنا ساموئیل بانگ کر. و ساموئیل گوت بیجه جبر که قلیت گهداری دکه. و خدان ساموئیل را گوت آوای از اسرائیل تشتکی بکم. ده هر دو گوین حچین که ببهیزم بچنگن. ده در حق مالا الی ده هر تشتن که جدست پیکه و حتی نا گوتمه و روژه از بوی بکم. جبر بنا فسادیا که او پید زانی تگیهاندم وی که از آبادی مالای محکوم بکم. جبر که لاوی وی نعلت الخوانین و نبو مانعیوان. و جبر ویا بگوتنا بنا فسادیا مالا الی ده آبادین به قربان و پیشکشی نه کفارت کرن. بنا مالا الی سونده خوارم. و ساموئیل حتی سبه راکت و باز که اندری مالا خدان وکر. و ساموئیل ترسیه که خون و خیال جلی رب بیجه. و ایلی بانگی ساموئیل کر و گوت لاوی من ساموئیل. و او آوای از گوت. و ایلی گوتنا که خدان اشتره گوتیه چیه؟ از رجا دکم جمن و نشیره. گرج همو تشتن که جتره گوتنه یکی جی تجمن و شیره بلا خوده یا اوسا و زدتراوی اشتره بکه. و ساموئیل همو تشتن تیگیاندن و جه و نشارتن. و ایلی گوت او خدانه بلا تشته که چاوه خدا قنجه بکه. و ساموئیل مزن بو و خدان بوی را بو و همو گوتنه وی یکی جی نخسترده. و پیغمبرتیا خدان وظیفه دار کرنا ساموئیل جدانی حتی بر شبای هموی اسرائیل پیزانیان. و خدان دی سال شیلوی تا خویانی بون. جبر که خدان خال شیلوی ج ساموئیل را بگوتنا خدان و تیگیاند. بشا چارمین. و گوتنا ساموئیل گشت همو اسرائیلی. و اسرائیل بنا کلدجی فلیستیان جنگه بکه درکت ولجم ابه نظری ارتشگه دانین. فلیستیان جی لعافکی ارتشگه آوا کرن. و فلیستی لهمبر اسرائیلیان ریز بون و دما جنگ به هر علی و بلاو بو. اسرائیل لبر فلیستیان ها تلیخستن و وان لبیار جا ارتش قاسی 4000 کسی لیخستن. و نتوه هاتن ارتشگه و کالپیرن اسرائیل گوتن. چما ایروش خدان لبر فلیستیان لمخست؟ ام جشیلوی صندوق پیمان یا خدان بگرن جمع خواه و بلا وره ناو مه و مجدسه نهر مه و خلاص بکن. و نتوه ظلام شاندن شیلوی و صندوق پیمان یا خدان ارتشان ایکل سر کروبیان رونشتی اجور آنین و هر دولاوین الی هوفنی و پیناس تاوی صندوق پیمان یا خودل وربون. و دما صندوق پیمان یا خدان کت ارتشگه هموی اسرائیل به قرینک مزن قریان و عرد دنگ تا و فلیستیان دنگه قرینه بیستن و گوتن ما اف گالگالال ارتشگاه ایبرانیان چیه؟ و پی فهم کرن که صندوق خدا ناتی ارتشگه و فلیستیان ترسیان جبر که گوتن خوده هات ارتشگه و گوتن ویلمه جبر که بری ویا تشتکی اوسا نبو بو ویلمه ماده کی مجدسته ایلاین خورد خلاص بکن؟ ایلاین کل چوله به هر جوره ناسیوان لمصریان خستنه اون یا فلیستیان خورد بن و مینا میران بکن یانا مینا که ایبرانیان قلتی جوره کرنه هنه قلتی جوان را بکن مینا میران خورادن و جنگه بکن و فلیستیان جنگه کرن و اسرائیل هات لیخستن و هر کس رویا چادرا خواه و شکاندن اک زحف مزن چه بو جبر کج اسرائیل 30,000 پیاکتن و صندوق خوده هات راشتن و هر دلاوین الی هوفنی و پیناهاس مرن و بنیامینی یک جا ارتشگه و بازدا و دوی روژه ده گیا شیلوه و کنجه وی چریا بو و آغل سرسری ویه بو و گاوا هات آوای الی سر کرسی رو نشته بو و القراغا ره سکنی بو جبر که بنا صندوق خوده دلوی دلرزی
u gava zilam ket bajêr û agahdariye gihand hemûya bajêr qeriya û gava elî qerînê bîst got ma ev galegal çi ye û zilam hema gihaşt û agahiyê da elî û elî 98 salî bû çavên wî matmayî bûn û neddît û zilam ji elî re got ez ê ku ji artêşê hatiye me û îroj ez ji artêşê ve reviyam û got ma çi bû lavê min û zilamê ku nûçeyê aniye bersivê da û got İsrail ji ber Filîstiyan reviya û di nava netewê de jî şikandinek mezin çêbû û her du lavên te Hofnî û Pîneas jî mirin û sindoqa Xwedê jî hat estendin û wisa bû ku dema zilam qala sindoqa Xwedê dikir elî ji kursiya xwe ber bi paşê ve ket ber derî û stiyê wî şikest û ew mir ji ber ku kal bûbû û giran bû û çel salî serweriyê li İsraîlê ve ajot bû û bûka wî pîreka Pîneas ducanî bû û li ber weldinê bû û dema agahiya stendina sindoqa Xwedê û mirina xezûr û mêrê xwe bihîst xwar bû û welidand ji ber ku jana wê pêgirt û gavat ber mirinê de bû pîrekên ku li bala wê bûn jê re gotin metirse ji ber ku telawekî anî dinê lêbelê bersivê neda û nexist dilê xwe ji ber stendina sindoqa Xwedê û ji ber xezûr û mêrê xwe bi gotina mezintî ji İsraîl çû navê Îkabod da lavê xwe û got mezintî ji İsraîl çû ji ber ku sindoqa Xwedê jê hat estendin beşa pêncemîn û Filîstiyan sindoqa Xwedê bi dest vexistibûn û wê ji Ebenezerê anîn Aşdodê û Filîstiyan sindoqa Xwedê raiştin û birin mala Dagon û wê danîn cem Dagon û Aşdodiyan dotira rojê zû rabûn û avay Dagon li ber sindoqa Xudan bi ser dev ve ketibû erdê û Dagon raiştin û dîsa danîn cihê wî berê û dotira rojê sibeyê zû rabûn û avay Dagon li ber sindoqa Xudan bi ser dev ve ketibû erdê û her du dest û seriyê Dagon hatibûn jêkirin û li derzanê bûn tenê gewda wî ji Dagon re mabû ji ber vê yekê heta îrojê kayînên Dagon û hemûyên ku têne mala Dagon li Aşdodê pêlî derzana mala Dagon nakin û destê Xudan li ser Aşdodiyan ve giran bû û wan helak kirin bi ûran li wan û Aşdodê û sînorên wê xistin û dema Aşdodiyan dîtin ku Usaya gotin bila sindoqa Xwedayê İsraîl li cem me nemîne ji ber ku destê wî ser me û ser îlahê me Dagon ve dijwartir bû û şandin û hemû begên Filîstiyan li cem xwe civandin û gotin mam sindoqa Xwedayê İsraîl çi bikin û ew gotin bila sindoqa Xwedayê İsraîl bibin gatê û sindoqa Xwedayê İsraîl birin wir û wisa bû ku paşî wan ew birin destê Xudan li hember bajêr bû şaşbûnek zehf mezin bû li gelê bajarên biçûk û mezin xistin û di ser wan de ûr derketin û sindoqa Xwedê şandin Ekronê û wisa bû ku dema sindoqa Xwedê hate Ekronê Ekroniyan qeriyan û wisa gotin bona me û netewa me bikujin sindoqa Xwedayê İsraîl anîn cem me û şandin û hemû begên Filîstiyan civandin û gotin sindoqa Xwedayê İsraîl bişînin bila dîsa vegere cihê xwe û bila me û netewa me nekuje ji ber ku di hemûya bajêr de şaşbûniya mirinê hebû destê Xwedê li wê derê zaf giran bû zilamên ku nemirin jî bi ûran ve hatin lêxistin û qêrîna bajêr gihaşt Erş û Ezmanan beşa şeşemîn û sindoqa Xudan heft meh li welatê Filîstiyan ma û Filîstiyan bangî kayînan û nêrînvanan kirin û gotin mam sindoqa Xudan çi bikin deka ji me re bibêjin em ê wê çawa bişînin cihê wê û ew gotin ger hûn ê sindoqa Xwedayê İsraîl bişînin wê vala neşînin lêbelê muheqaq pêşkeşiyekî gunehê jê re pêşkeş bikin hûn ê wê gavê aram bibin û dê ji we re bête giyandin ku ka destê wî çima ji we venakişe û gotin ma ka pêşkeşiya gunehê ya ku em ê pêşkeş bikin dê çi be û ew gotin divê li gora hejmara begên Filîstiyan 5 ûrên zêr û 5 mişkên zêr bibin ji ber ku asîval ser we hemûyan û ya ku ser begên we yek e ji ber vê ya divê hûn sûretên ûrên xwe û sûretên mişkên ku welatê we xera dikin çê bikin û mezintiyê bidin Xwedayê İsraîl dibe ku ji ser we û ji ser welatê we û ji ser îlahên we destê xwe sivik bike û ma çima mîna ku Misrî ji Fîrawn dilên xwe hiş kirin hûn jî dilên xwe hiş dikin ma paşî di nav wan de karin ku şaş dike kirin wan netewê bernedan û ew çûn û niha erebeyek nû û du çêlekên bi golik ên ku nîr li wan nehatiye xistin amade bikin û çêlekan bi erebê ve girê bidin û golikên wan ji pê wan biqetînin û bibin malê û sindoqa Xudan railin û deynin ser erebê û tiştên zêr ên ku hûn ê pêşkeşîbûna gunehê bidin di nava sindoqekî biçûk de deynin cem wê û wê berdin bila here û binêrin ger ji rêya sînorê xwe derkeve beyt Şemeşê yê ku vê xerabiyê me dike Xudan e û ya na em ê bizanibin
ye ku li me dixe nedesteviye. Ev tişt bi rastatiye bûye. û zilaman wisa kirin û du çêlekên hîn şîr didin metin rahiştin û wan bi erebê ve girêdan û golikên wan di malê de girtin. û sindoqa Xudan bi qutiya ku sûretên mişkên zêrînî û yên ûran têdene pevre danîn ser erebê. û çêlekan rast ji rêya Beyt Şemeşê veçûn û bi çep û rastê veçewt nebûn û di rêgeha mezin de bi Bahrînê veçûn. Bi Bahrînê veçûn û begên Filîstyan heta sînorê Beyt Şemeşê li pê wan meşiyan. û Beyt Şemeşî di newalê de genim diçinandin. û çavên xwe eldan û sindoqê dîtin û ji ber tiştê ku dîtibûn kêfxweş bûn. û erebe ket nav zeviya Yeşûyê Beyt Şemeşî û li wir sekinî. Li wir kevirekî mezin hebû û êzingê erebê qelişandin û çêlekan jî ji Xudan re bi pêşkeşiya şewitandinê ve pêşkeş kirin. û sindoqa Xudan û sindoqa biçûk ya li cem wê ya ku tiştên zêr yên biçûk têdene lê wî yan daxistin û danîn ser kevirekî mezin wew roj Beyt Şemeşiyan pêşkeşiyên şewitandinê pêşkeşî Xudan kirin û qurbanan serjê kirin. û paşî ku şeş begên Filîstyan vê yekê dîtin di wê rojê de vegeriyan Ekronê. û ûrên zêrîn ên ku Filîstyan bi pêşkeşiya gunahan pêşkeşî Xudan kirin bona Aşdodê yek, bona Gazayê yek, bona Gatê yek, bona Ekronê yek û heta kevirê ku sindoqa Xudan danîn ser ê ku li zeviya Yeşûyê Beyt Şemeşî ye û heta îro jê disekine qasya hejmara hemû bajarên Filîstiyên ku aîdê pênc begê Filîstyan e, qasya hejmara bajarên bi dîwar û gundên wê yên beyarên mişkên zêrîn. Xwedê ji zilamên Beyt Şemeşê jî lê xist. Ji ber ku li hundirê sindoqa Xudan nêrtibûn û di netewê de heftê kesî lêxistin. 50,000 kes û netewê şînê girtin. Ji ber ku Xudan bi lêxistinekî mezin li netewê xist. û Beyt Şemeşiyan gotin, ma kî dikare li ber vî Xwedayê pîroz li ber Xudan bisekine? û ma bila ji me derkeve cem kî? û şandiyan ji gelên Kiryat Yearîm reşandin û gotin, Filîstyan sindoqa Xudan şûn da vegerandin. Dakevin wê ilk kişinin cem xwe, beşa heftemîn. û gelên Kiryat Yearîmê hatin û sindoqa Xudan derxistin û wê birin hundirê mala Abînadabê ku xaniyê wî li ser girêyî. û bona ku li benda sindoqa Xudan be, lawê wî Eleazar pîroz kirin. û wisa bû, paşî ku sindoqê danîn Kiryat Yearîmê gelek wext bihêrî. Heta 20 sal derbas bûn û hemûya mala İsraîl bêriya Xudan kirin. û Samûyel bi hemûya mala İsraîl re axivî û ji wan re got, ger hûn bi hemûya dilê xwe ve vegeriya bin Xudan, îlan biyan û astartiyan ji nav xwe bavêjin û dilên xwe bizîvirînin Xudan û tenê ji wî re qultiyê bikin. Dê ew jî we ji destê Filîstyan xelas bike. Wê gavê lawên İsraîl astartî û balan ji nav xwe ve avêtin û tenê ji Xudan re qultiyê kirin. û Samûyel got, hemûya İsraîl li Mîspayê bicivînin ku ez bona we ji Xudan re dua bikim. û li Mîspayê civiyan û avê kişandin û li ber Xudan rijandin û wê rojê rojeyê girtin û li wir meldê jî Xudan sûcê kirin gotin. û Samûyel li Mîspayê daraziyê ji lawên İsraîl re kir. û Filîstyan bihîstin ku lawên İsraîl li Mîspayê civiyan e û begên Filîstyan li hember lawên İsraîl derketin. û lawên İsraîl veya bihîstin û ji Filîstyan tirsiyan. û lawên İsraîl ji Samûyel re gotin, bona ku me ji destê Filîstyan xelas bike, ji Xudan Xwedayê me re, bona me hewar û qirînê qet kêm meke. û Samûyel berxikek şîr rahişt û wê pêşkeşiya ku bi tûmî tête şewitandin pêşkeşî Xudan kir. û Samûyel bona İsraîl ji Xudan re qiriya û Xudan bersivê dawî. û dema Samûyel pêşkeşiya şewitandinê pêşkeş dikir, Filîstî bona ku li hember İsraîlyan cengê bikin nêzîkî hatin û Xudan wê rojê bi dengekî mezin li ser Filîstyan ve qiriya û wan şaş kirin û li ber İsraîlyan hatin lêxistin. û İsraîlî ji Mîspayê derketin û bera Filîstyandan û heta ku giyaştin binya Beytkarê li wan xistin. û Samûyel kevrekî rahişt û di navbera Mîspa û şenê de çıkand û navê Ebenezerê lê kir û got, Xudan heta vir alîkariyê bi me re kir. û Filîstyan nizm bûn û êdî carekî din jî neketin hundirê sînorê İsraîl û di hemûya rojên Samûyel de destê Xudan li dijî Filîstyan bû. û bacarên ku Filîstyan ji Ekronê heta Gatê ji İsraîl vestendibûn, ji İsraîl re şûn da hatin dayîn. İsraîl sînorên vana jî ji destê Filîstyan ve xelas kirin û di nava İsraîl û Amoryan da aştiye bû. û Samûyel di hemûya rojên jiyana xwe de serweriyê ji İsraîl re kir. û sal bi salê bi dorê diçû Beytelê û Gîlgalê û Mîspayê digeriya û li hemûya van cihan de serweriyê li İsraîl re dikir. û vedgeriya Ramayê ji ber ku mala wî li wir bû, li wir jî serweriyê li İsraîl re dikir. û li wir pêşkeşîgehekê ji Xudan re çêkir. Beşa heştemîn.
û sabû ku dema Samuel kal bû, lawên xweser İsrail ve serwer danî. û navê lawê wî yê mezin Yoel û navê yê duwemîn jî Abiya bû. Li ber şebayê serwer bûn û lawên wî direya wî de nemeşiyan û li pêy qezenca xerab veçûn û bertîlê stendin û daraziya xerab dan. û hemû kalepîrên İsrail civiyan û li Ramayê hatin cem Samuel û jê re gotin: Avay, tu kalepîr bû û lawên te riya te de nameşin. Niha mîna hemû gelan bona ku serweriyê li me bike, qiralekî deyne serê me. Lêbelê dema bona ku serweriyê li me bike, qiralekî deyne serê me gotin, ev gotin di çavê Samuel de xeraba te xuyanî bûn. û Samuel ji Xudan re dua kir. û Xudan ji Samuel re got: Di her tiştê ku ji te re dibêjin de gotina netewê guhdarî bike. Ji ber yê ku naxwazim ne tu yî, lêbelê bona ku ez li ser wan qiraletiyê nekim, min nexwestin. Ji roja ku wan ji Misrê ve derxistime heta îro jê, li gora karên ku ji îlayên din re bi qultî kirine çêkirine, ji te re jî wisa dikin. û niha gotina wan guhdarî bike. Lê tenê tu ê bi eşkeretî şadeyê ji wan re bike û tu ê daraziya qiralê ku dê qiraletiyê ji wan re bikî, ka çi ye bigihîne wan. û Samuel ji netewa ku qiraletiyê jê dixwazin re hemû gotinên Xudan gotin û got: Dê daraziya qiralê ku li ser we qiraletiyê bike ev be. Dê lawên we ji xwe re raêje û deyne ser erebeyên xwe yê cengê û nava siwarên xwe û dê li pêşiya erebeyên wî bazdin û dê wan ji xwe re bike serokê hezaran û serokê pênciyan û dê hinekan jî bona cotkirinê û çinandin azad û bona haletên cengê û çêkirina erebeyên wê deyne û bona ku bike bênfiroş û aşvan û nanvan dê qîzên we raile û zeviyên we û rezên we û zeytûngehên we herî qencên wan dê raêje û bide qulên xwe û dê de hekên tov û rezên we raile û bide karmendê qesrê û qulên xwe û dê qulên we û cariyên we û xortên we bijartî û kerên we raêlin û baz de karên xwe. Dê de hekê keriyên we raêle û hûn ê bibin qulên wî û ji ber qiralê we yê ku hûn ê bona xwe hilbijêrin, hûn ê wê rojê hewar û qêrînê bikin û dê Xudan wê rojê bersivê nede we. Lêbelê netewe nexwest ku gotinên Samuel guhdarî bikin û gotin: Na, lêbelê dê ser me qiralek bibe û em ê jî bibin mîna hemû qiralan û dê qiralê me serweriyê li me bike û dê pêşiya me de derkeve û dê cengên me bike. û Samuel hemû gotinên netewê bihîstin û wan ji Xudan re gotin. û Xudan ji Samuel re got: Gotina wan guhdarî bike û ji wan re qiralekî çêke. û Samuel ji İsraîliyan re got: Bila herkes biçe bajarê xwe. Beşa Nehemîn. û ji Benyamînê zilamek hebû. Lawê Afiya hê, lawê Bekora tê, lawê Seror hebû û navê wî Kîş bû. Lawê zilamekî Benyamînî Egît û dilawêr bû û lawekî wî xort û bedew hebû û navê wî Saul bû û di nava lawê İsraîl de zilamekî jê bedewtir tune bû. Ji serpiyên wî wêdetir qama hemûya netewê derbas dikir û kerên kîşê bavê Saul winda bûn û Kîş ji lawê xwe Saul re got: Xulamekî bigre cem xwe û rabe her el keran bigere. û ew ji çiyayiya Efraîm ve derbas bû û ji welatê Şalîşa ve derbas bû. Lêbelê wan nedîtin. û ji welatê Şaalîm ve derbas bûn, nel wir jî bûn. û ji welatê Benyamîniyan ve derbas bûn û wan nedîtin. û hatin welatê Tisûfê û Saul ji xulamê xwe yê kul cemê re got: Were em vegerin, ya nadê bavê min dev ji keran berde û bo me xemê bikişîne. û wî jê re got: Avay, li vî bajarî zilamekî Xwedêye ye, ew zilamekî birêz e û her çi bibêje me heqaq dê bibe. Niha em herin wir, dibe ku rêya em ê pê de biçin ji me re bibêje. Dibe ku rêya em ê pê de biçin ji me re bibêje. û Saul ji xulamê xwe re got: Wavay, magava em biçin, em ê çi zilam re bibin? Ji ber ku qabên me de nan qediya û xelatekî ku em ji zilamê Xwedê re bibin nîne. Ma çî me heye? û xulam dîsa bersivê da Saul û got: Avay, di destê min de çarikek şekelê zîvînî heye. Ez ê wê bidim zilamê Xwedê û dê rêya me bigihîne me. Yên berê gava bona İsraîl de ji Xwedê ve bipirse wisa digot: Were em herin cem yê ku dîtîye. Ji ber ji yê ku jê re niha pêxember tê gotin, pêşiyê yê dîtiyê de hat gotin. û Saul ji xulamê xwe re got: Te qenc got, were em herin û çûn bajarê ku zilamê Xwedê lê ye. û gava ji kaşê ve êldikşiyan pîrekên ciwan ên ku bona kişandina vê êldikşe dîtin û ji wan re gotin: Mayê ku dibîne li vê derê yî? û bersivê dan wan û gotin: Li vê derê yî. Avay, li ber tê yî, niha lez bike, ji ber ku îro hate bajêr.
Jiber ku îrol cihê bilind qurbana neteweyê ye. Dema hûn bikevin bajêr, berî ku ew derkeve cihê bilind, hema hûnê wî bibînin. Jiber berî ku ew nê netewe xwarinê naxwe. Jiber ku ew qurbanê pîroz dike. Yên ku hatine davetkirin, paşê hatina wî xwarinê dixwin. û na derkevin, jiber ku hûnê di vê wextî de wî bibînin. û kişiyan bajêr, gava gihaştin hundirê bajêr avay, Samûyel bona ku derkeve cihê bilind, ber bi wan hildikişiya. û rojekê berî hatina Saul, Xudan ji Samûyel re vekiribû û gotibû: Sibê di van wextan de ez ê ji welatê Benyamîn ve zilamekî ji te re bişînim û tu yê wîlser netewa min İsraîl bona ku bibe serok Mesih bike. û de ew netewa min ji destê Filîstiyan xelas bike. Ji ber ku li rewşa netewa xwe nihêrtim, ji ber ku qêrîna wan gihaşt min. û gava Samûyel Saul dît, Xudan jê re got, avay zilamê ku ji te re gotime. Dê ev li ser netewa min serweriyê bajo. û Saul li ber derî nêzîkî Samûyel bû û got: Ez rica dikim, malayê ku dibîne ku derê ji min re bibêje. û Samûyel bersivê da Saul û got: Yê ku dibîne ez im. Ji pêşiya min ve derkevin cihê bilind. Ji ber ku hûn ê îro tevî min bixwin û sibê ez ê te bişînim û her tiştên ku dilê te de ez ê bigînim te. û gava em bên qala kerên te yên ku sê roj berê winda bûne. Xema wan nekişîne, ji ber ku hatin dîtin. û hemû xwesteka İsraîl, ma bona kî ye? Ma ne bona hemûya mala te û ya bavê te yî? û Saul bersivê da û got: Ma ez ne ji Benyamîna herî biçûkê nijada İsraîlê me. û eşîra min ne herî biçûka nijada Benyamîn e. Ma çima tu tiştekî wisa ji min re dibêjî? û Samûyel, Saul û xulamê wî girt û wan birin odeka mêvanan û pêşiya davetkiriyan, ên ku qasî 30 zilamî bûn, cih dawan. û Samûyel ji aşvan re got: Para ku bigotina, li cem xwe bigire dabûm te bîne. û aşvan hêt û ya kul ser wê anî û danî ber Saul. û Samûyel got: Avay, yê ku dest lê hatiye danîn bigire ber xwe û bixwe. Ji ber ku heta wexta bijartî, a ku bangî netewê kirim gotim, bona te hate helanîn. û ew roj, Saul tevî Samûyel xwar. û ji cihê bilind ve daketin bajêr û ser xanî bi Saul re axivî. û zû rabûn û wisa bû ku dema berbanga vêt, Samûyel ji ser xanî ve bangî Saul kir û got: Rabe ku ez te bişînim. û Saul rabû, ew û Samûyel her du jî derketin derve. û gava û li qeraxa bajêr ve dadketin Samûyel ji Saul re got: Ji xulam re bibêje ku bila derbasî pêşiya me bibe. û ew derbas bû. Lê niha tu bisekine ku ez gotina Xwedê ji te re bibêjim. Beşa de hemîn. û Samûyel şûşa rûn raşt û bi ser serê wî verijand û wî ramûsand û got: Xudan ser mirasa xwe bi serokantiyê te mesih kir. Ne wisa yî? Îro paşî ku tu ji cem min here, li sînora Benyamîn, li Tisel tahê, li ber gora Rahel tu yê du zilamî bibîne û de ew ji te re bibêjin: Kerên ku tu bona li wan bigere çûyê hatin dîtin û avay, bavê te dev ji karê keran berda û bi gotina ez bona lavê xwe çi bikim? Kete xema we. û tu yê ji wir pêş vehere û bigêje kelemiya Taborê û sê zilam hildikişin Beytelê. Ên ku yek ji wan sê karik, yek sê nanê somî, yekê din jî hebana xemrê dikişinin ji Xwedê re, dê li wir te bibînin. û dê ji te re hal û xatirê te bipirsin û dê du nanî bidin te, tu yê jî ji destên wan raêle. Paşê tu yê bigêje gira Xwedê ya ku leşkerên Filîstîlê ne û dê wisa bibe ku dema tu ket wir, bajêr tu yê rastî civatekî pêxemberan, ên ku li ber wan santûr û tef û zurne û çenk hene û ji cihê bilind ve dadkevin, bê û dê ew di kirina pêxembertiyê de bin. û dê ruhê Xudan bihêz were ser te û tu yê wan re pêxembertiyê bike û bigere û bibe zilamekî din. û bila wisa bibe ku dema ev nîşan ji te re bibe, bona xwe çi ji destê te bê, bike ji ber ku Xwedê bi te re yî. û tu yê pêşiya min de dakeve Gîlgalê û avay, ez ê bona pêşkeşîkirina pêşkeşiyên şewtandinê û bona serjêkirina qurbanên selametê dakevim cem te. Heta ku ez werim cem te û ka tu yê çi bikî bigînim te, tu yê heft rojî bisekine. û wisa bû ku dema cem Samûyel bona ku birê bikeve pişta xwe zîvirand, Xudan dilekî din dawî û ew roj hemûya van nîşanan bûn. û gava hate wir Gîbeayê, avay civatek pêxemberan pêrgîniya wî kirin û ruhê Xwedê bihêz hate ser wî û di nava wan de pêxembertiyê kir. û wisa bû ku hemûyên ku ji berê ve wî nas dikirin, avay dîtin ku bi pêxemberan re pêxembertiyê dike, wê gavên netewe ji hev û din re gotin: Ev tiştê ku ji lavê kîş re bûye çi ye? Ma Saul jî di nava pêxemberan de yî. û zilamekî ji wê derê yî bersivê da û got: Bavên wan kî ye? Ji ber vêya ye ku gotina ma Saul jî di nava pêxemberan de yî, bû me telok.
u gava pêxembertiyê qedand hate ciyekî bilind. Wapê Saul ji wî û xulamê wî re got, ma hûn çûn ku derê? Wî got, em çûn li keran bigerin û gava me wan nedîtin em hatin cem Samuyêl. Wapê Saul got, ez te rica dikim, Samuyêl ji te re çi gotibe ji min re bibêje. û Saul ji apê xwe re got, dîtina keran bi eşkeretî ji me re got, lê belê gotina qiraletiyê ya ku Samuyêl gotibû jê re negot. û Samuyêl netewêl Mîspayê ji xudan re civandin û ji lawên İsraîl re got, Xwedayê İsraîl xudan wisa dibêje, min İsraîl ji Misrê ve derxist û ji destê Misryan û ji destê hemû qiraletiyên ku tengasiyê didim we azad kirin. Lê belê we ew Xwedayê xwe yê ku ji hemû asîvên we û tengasiyên we xelas kirine îro ji nexwestin. û jê re na, lê belê qiralekî deyne serê me gotin. û nihal gora nîjadên we û li gora hezarên we li ber xudan bisekinin. û Samuyêl hemû nîjadên İsraîl nêzîkî ev kirin û nîjada Benyamîn ve hate girtin. û nîjada Benyamîn li gora eşîrên wê nêzik kirin û eşîra Matriyan hate girtin û Saulê lawê Kîş hate girtin û gava lê geriyan nehat dîtin. û dîsa ji xudan ve pirsiyan, ma kesî ku hîn dê bête vir heye? û xudan got, avay, ew li nav pertalan xwe veşart û bazdan û ji wir ve rahiştin û gava nava netewê de disekinî ji sermilên wî wêdetir qama hemûya netewê derbas dikir. û Samuyêl ji hemûya netewê re got, ma we zilamê ku di nava hemûya netewê de mînakê wî nîne û yê xudan bijartiye dîtin. û hemûya netewê qeriyan û bijî qiral gotin. û Samuyêl û sila qiraletiyê ji netewê re got û li pirtûkê nivîsand û danî ber xudan. û Samuyêl hemûya netewê her kesî şandin malê wan. û Saul jî çû Gîbeayê mala xwe û egîdên ku Xwedê dest li dilên wan dabû pê re çûn. Lê belê hinek zilamên ku bikêr nayên gotin, ma dê ev zilama çawa me xelas bikî? û wî biçûk dîtin û xelatê jê re nebirin. Lê belê Saul mîna ku nebihîstibe kir. Beşa yazdan. û Amonî naş derket û li dijî Yabeş Gîleadê artêşgehê danî û hemûya gelê Yabeşê ji naş re gotin, bi me re sondê bide û em êştera qultiyê bikin. û Amonî naş ji wan re gotin, ez bi vê şerta dikim bi we re sondê bidim. Ez çavên we yên hemûyan ên rastê derxînim ku vêya ser İsraîl bikim şermezariyek. û kalepîrên Yabeş jê re gotin, heft rojî destûrê bide me ku em şandiyan bişînin hemû sînorên İsraîl û geriyekî ku me xelas bike tune be wê gavê em ê hilkişin cem te. û şandiye hatin bajarê Gîbeaya Saul û van gotnana ji netewê re gotin û hemûya netewê bi dengekî bilind giriyan. Wavay, Saul li pê ganêran ji zeviyê ve hat û Saul got, ma ji netewê re çi bûye ku digirîn? û gotna Yabeşiyan giyandim wî. û gava van gotnana bihîst, ruhê Xwedê bihêz hate ser Saul û hêrsa wî zaf sor bû. û bi cotekî ganêr ve girtin û wan perçe perçe kirin û wan bi destê şandiyan şandin hemûyê sînorên İsraîl û got, her kî ku li pê Saul û li pê Samuyêl dernekeve, dê ji gayên wan re wisa bête kirin. û tirsa xudan kete ser netewê û mîna ku yek zilam bin derketin. û di bezekê de jimartin û lawên İsraîl 300,000 û zilamên Cuhuda jî 30,000 kes bûn. û şandiyên ku têne re gotin, hûn ê ji Yabeş Gîleadiyên re wisa bibêjin. Sibê dema roj germ bibe, dê bona bibe xelasî. û şandiye hatin û ji Yabeşiyan re giyandin. Ew jî kêfxweş bûn. û Yabeşiyan ji Amonyan re gotin, em ê sibeyê derkevin cem we û hûn ê hemû tiştên ku di çavên we de qence bi me re bikin. Wisa bû ku dotira rojê Saul netewê bi sê liqan ve cuda kirin û di nobedariya sibeyê de ketin nava artêşgehê ve heta ku roj tîna xwe da li Amonyan xistin. Wisa bû ku yên ji ber mayîne belav bûn û ji wan du kes pevre nema. û netewê ji Samuyêl re gotin, ma kî bû yê ku digot qeydê Saul ser me ve bibe qiral? Kî bûn? Kanî wan zilamana bidin me ku em wan bikujin. û Saul got, îro ji mirina tu kesî nabe, ji ber ku îro ji xudan li İsraîl xelasiyê kir. û Samuyêl ji netewê re got, werin em herin Gîlgalê û li wê derê qiraletiyê nû bikin. û hemûya netewê çûn Gîlgalê û li wê derê li Gîlgalê di huzura xudan de Saul kirin qiral û li wê derê li ber xudan qurbanên selametê serjê kirin û li wê derê Saul û hemû İsraîlî zaf kêfxweş bûn. Beşa dozdan. û Samuyêl ji hemûya İsraîl re got, avay, di hemû tiştên ku we ji min re gotin de, gotna we guhdarî kirim û qiralekî danîm ser we. û niha avay, qiral di pêşiya we de dimeşe û ez kal bûm û porê min spî bû û avay, lawên min tevî we ne. Ez jî ji zarokantiya xwe heta niha di pêşiya we de meşiyam. Avay,
Ma min gayê kî re aşt? û kerê kî re aştim? û mafê kî xwarim? û tengasiyê dame kî? û bona ku çav lê bigirim ji destê kî bertî lê stendim? Li ber Xudan û li ber Mesîhê wî li dijî min şadeyê bikin û ez bidim we. û gotin, te mafê me nexwar û zorêl me nekir û ji destê tu kesî tiştekî ranêşt. û ji wan re got, Xudan şadeye ku we li dijî xwe di destê min de tiştekî nedîtin. Mesîhê wî jî îro şade ye. û wan gotin, ew şade ye. û Samuyel ji netewê re got, yê ku Musa û Harûn tayin kiriye û bapîrên me ji welatê Misrê ve derxistina Xudan e. û niha bisekinin, di derheqê hemû karên rast de, ên ku Xudan ji we û bapîrên we re kirine, ez ji we re li ber Xudan nîşanan bînim. Dema Aquba te Misrê, gava bapîrên we ji Xudan re qeriyan, Xudan Musa û Harûn şandin û bapîrên we ji Misrê ve derxistin û li vê derê dane rûniştandin. Lê belê ew xwedayê xwe Xudan ji bîr kirin û Xudan wan ji Sîserayê serokê artêşa Hatsor û ji Filîstiyan û ji qiralê Moabê re firotin û vanal hember wan cengê kirin. û ji Xudan re qeriyan û gotin, me sûc kirin, ji ber ku me dev ji Xudan berdan û ji bal û astartiyan re qultiyê kirin. Lê belê niha me ji destê neyarên me ve xelas bike û em ê ji te re qultiyê bikin. û Xudan yer û bal û bedan û Yeftah û Samuyel şandin û ji her alî ve ji destê neyarên we ve xelas kirin. û hûn de ewlekariyê de rûniştin. û dema we dîtin ku Naaşê qiralê lawên Amon bi ser we ve tê, dema xwedayê we Xudan ji we re qiral bû, we ji min re na, lê belê dê qiralek li ser me qiraletiyê bike gotin. û niha avay, qiralê ku we bijartine û jê hez kirine. û avay, Xudan qiralekî danî serê we. Ger hûn ê ji Xudan ve bitirsin û qultiyê jê re bikin û gotna wî guhdarî bikin û li dijî emrê Xudan ranebin û him qiralê ku dê ser we qiraletiyê bike, him jî hûn, ger hûn ê li pê xwedayê xwe Xudan bimeşin qence. Lê belê ger hûn ê gotna Xudan guhdarî nekin û li dijî emrê Xudan rabin, wê gavê dê destê Xudan, mîna ku li dijî bapîrên we bû, dê li dijî we jî be. Niha jî bisekinin û ev tiştê mezin, ê ku dê Xudan ber çavên we bike bibînin. Ma îro ji ne çinandina genime? Bona ku gurmîniya ewran û baranê bişîne, ez ê bangê Xudan bikim û hûn ê bibînin û bizanibin, xerabiya ku we dixwestin, ji xwe re wê bikirana qiral, di çavê Xudan de çawa mezin e. û Samuyel bangê Xudan kir û Xudan ew rojê gurmîniya ewran û baranê şand û hemû netewê ji Xudan û Samuyel ve zehf tirsiyan. û hemû netewê ji Samuyel re gotin, bona qulên xwe li ber xwedayê xwe Xudan bigere ku em nemirin. ji ber ku me ser hemû sûcên xwe xerabiya ji xwe re qirala xwestinê jî tevî wan kirin. û Samuyel ji netewê re got, me tirsin. Bi rastî jî we hemû van xerabiyan kirin. Lê belê ji pê Xudan çewt nebin. Tenê bi hemû dilên xwe ji Xudan re qultiyê bikin. û çewt nebin. Ji ber ku hûn ê wê gavê li pê tiştên vala veherin, ew tiştên ku fêde nadin û nikarin xelas bikin. Ji ber ku vala ne. Ji ber ku dê Xudan bona navê xwe yî mezin netewe xwe bernede. Ji ber ku Xudan bona ku eş xwe re bike netewe qayîl bû. Lê ez jî, bona we dev ji li bergerînê berdan, li dijî Xudan sûc kirin, bila ji min ve dûr bibe, we zêreya rast û qenc hînî we bikim. Lê hew ji Xudan bitirsin û bi rasteqînî ve hemû dilên xwe qultiyê jêre bikin. Ji ber ku lê binerin, avay, bona we çi karên mezin çêkirin. Lê belê ger hûn xerabî kirinê bidomînin, hem hûn û him jî qiralên we hûn ê tune bibin. Beşa sêzdehan. Dema Saul bû qiral çel salî bû û paşî ku ser İsraîlê 2 salî qiraletiyê kir, Saul bona xwe ji İsraîl ve 3000 kes bijartin, ji vana 2000 kes li Mîkmaşê û li çiyayê Beytelê li cem Saul û 1000 kes li Gîbeaya Benyamîn li cem Yonatan bûn û yên ji ber netewê Mayînê jî herkes şandin çadira xwe. û Yonatan leşkerên Filîstiyan ên ku li Gebayê ne xistin û Filîstiyan vê yekê bihîstin. û Saul bi gotina, bila İbranî bibihîzin. Li hemûya welêt boriyê dalê xistin. û hemû İsraîl gotina, Saul li leşkerên Filîstiyan ve xist û İsraîl jî ji pozê Filîstiyan ve genî bûn bihîstin. û netewel pey Saul ve li Gîlgalê ve civiyan. û Filîstiyan bona ku bi İsraîliyan re cengê bikin civiyan. 3000 erebeyên cengê û 6000 suwarî û bi zêdeyî gelekî mîna qumal qeraxa behrê û derketin û li rojhilata Beytavenê li Mîkmaşê artêşgehê danîn. û İsraîliyan dîtin ku ew bi xwe di tengasiyê de ne. Ji ber ku netewe aciz dibû û netewe di şikeftan de û di kelemiyan de û di quntaran de
û di kortalên de xwe veşart. û hin kesên ji İbraniyan ji Ürdünê derbasî welatê Gadê û Gileadê bûbûn, lêbelê Saul hîn li Gilgalê bû û li pêwî hemûya netewê dilerizîn. û li gora wexta ku Samûyel bijartibû, heft roj sekinî. Lêbelê Samûyel nehat Gilgalê û netewê cem wî belav dibûn. û Saul got, pêşkeşiya şewtandinê û pêşkeşiyên xweşê ji min re bînin. û pêşkeşiya şewtandinê pêşkeş kir. û wisa bû ku dema pêşkeşîkirina pêşkeşiya şewtandinê qedand, avay, Samûyel hat û Saul bona ku silavê bide ji pêrgîniya wî re derket. û Samûyel te çi kir got? û Saul got, ji ber ku dîtim netewê cem min ve belav dibûn û tu di roja ku te digot te nehat û Filîstî li Mîkmaşê diciviyan û gotim, niha dê Filîstî dakevin Gilgalê bi ser min ve werin. Lê min jî xêra Xudan nexwestibû û zorê dam xwe û pêşkeşiya şewtandinê pêşkeş kirim. û Samûyel ji Saul re got, te bêaqilî kir, emrê ku Xwedayê te Xudan dabû te negirt, yana dê Xudan li ser İsraîl qiraletiya te avadîn pêdandî bikira. Lêbelê dê niha qiraletiya te nesekine. Xudan bona xwe û li gora dilê xwe zilamekî geriya û Xudan li ser netewa xwe bi serokantî wî wezîfedar kir. Ji ber ku te bi tiştê ku Xudan ji te re emir kiribû negirt. û Samûyel rabû û ji Gilgalê derket Gîbeaya Benyamîn. û Saul netewa ku li cem wî nejmartin, qasî 600 kesî bûn. û Saul û lawê wî Yonatan û netewa ku li cem wan bûn, li Gebaya Benyamîn ve rûdiniştin. Filîstî jî li Mîkmaşê artêşgehê danîn. û ji artêşgeha Filîstiyan êrîşker bi sê liqî derketin. Liqek berê xwe da rêya Ofra, welatê Şualê, û liqek berê xwe da Beyt Horonê û liqek jî berê xwe da ber bi Çolê, rêya Sînorê ku li çemê Tiseboyê Medinê re. û li hemûya welatê İsraîl ve hesinkar pêda nedibû, ji ber ku Filîstiyan bila İbranî şûr an jî rimê çê nekin gotibûn. û hemû İsraîlî herkes bona ku xeparên xwe û hesinê gisnên xwe û bivirên xwe, tevrên xwe tûj bikin, dadiketin cem Filîstiyan. Lêbelê bona tûjkirina tevran û bona hesinên gîsnan û bona çetelan û bona biviran û bona zixtên xwe yêgeyên wan hebûn. û viya wayî wisa bû ku di roja cengê de di destê hemû neteweya ku li cem Saul û Yonatanın de şûr û rim tune bûn. Tenê bi Saul û bi lawê Yonatan re hebûn. û leşkerên Filîstiyan elkişiyan bi hırka Mîkmaşê. Beşa çardahan. û wisa bû ku rojekê Yonatanê lawê Saul ji xulamê ku çekdarê xwe ye re got, were û em herin leşkerên Filîstiyan ên ku laliyê hemberin. Lêbelê ji bavê xwe re negot. û Saul li qeraxa Gîbeha di bin darê hinarê ya ku li Mîgroneyê de rûniştibû û netewa ku li cem wî bûn qasî 6000 kesî bûn. û li Şîloyê kaînê Xudan ahiyayê lawê Ahîtûbûnê birayê Îkabodê lawê Pîneasê lawê Elî efod li xwe kiribû. û netewe bi çûna Yonatan ve nizanîbûn. û di nava bihûrkên ku Yonatan bona biçe cem leşkerên Filîstiyan tê de dixebitî, li aliyekî zinarekî tûj û li aliyê din zinarekî tûj û naveyekê Botsets û naveya din se nebû. Yek ji zinaran ji aliyê bakur ve li ber Mîkmaşê û zinarê din jî ji başûr ve li ber Gebayê disekinîn. û Yonatan ji xulamê ku çekdarê xwe ye re got, were em herin leşkerên van bêsunetan, dibe ku Xudan bona me karekî bike. Ji ber bona Xudan bi zêdeyiyê jî bi kemasiyê jî xelaskirinê astengî nîne. û çekdarê wî jê re got, her tiştên ku di dilê te de yî bike, bimeşe, avay, li gora dilê te ez bitereme. û Yonatan got, avay em herin cem van zilamana û ji wan re xuyanî bibin. Ger ji me re heta ku em werin cem we bisekinin bibêjin, wê gavê em êlciyê xwe bisekinin û em ê hilnekişin cem wan. Lêbelê ger hilkişin cem me bibêjin, wê gavê em ê hilkişin. Ji ber ku Xudan wan dane destê me û dê ev ji bona me bibe nîşan. û her du jî ji leşkerên Filîstiyan re xwe xuyanî kirin û Filîstiyan gotin, avay, İbraniyan ji qûlên ku xwe veşartine derdkevin. û leşkeran bersivê dan Yonatan û çekdarê wî û gotin, hilkişin cem me, tiştên ku em ji we re bibêjinene. û Yonatan ji çekdarê xwe re got, li pêy min were, ji ber ku Xudan wan dane destê İsraîl. û Yonatan li pêy wî çekdarê wî bi dest û lingên xwe elkişiya jorîn û li ber Yonatan ketin û li pêy wî çekdarê wî wan kuştin. û ciyekî qasî nîv donimî kuştina pêşîna ku Yonatan çêkir qasî 20 kesî bû. û di ateşgehê de di beyer û nava hemûya netewê de lerzînek hebû. Leşker û êrişker jî lerizîn û erd lerizî û lerzandinek zehf mezin çêbû. û nobedarên Saul ên ku li Gîbeaya Benyamînê nihêrtin û avay, ajava belav dibû û wir û vir de diçûn.
U Saul ji netewê kulcem wîne re got: Na bijmerin, binerin kîj nav me çû. U gava jimartin avay Yonatan û çekdarê wî tune bûn. U Saul ji ahiya re sindoqa Xwedê bîne got, ji ber ku di wan rojan de sindoqa Xwedê li wir li cem lawên İsraîliyan bû. û wisa bû ku dema Saul ji Kayîn re digot galegal û gurmîniya di artêşgeha Filîstiyan de her ku diçû zêde dibû û Saul ji Kayîn re got: Destê xwe bikişîne. û Saul û hemûya netewa ku li cem wî bûn civiyan û ketin cengê û avay di Filîstiyan de şûrê her kesî li dijî hevalê xwe bû û şeştiyek zehf mezine bû. û İbraniyên ku ji berê de Filîstiyan re bûn tevî wan ji dorê ve derketibûn artêşgehê, vana jî tevî İsraîliyên ku bi Saul û Yonatan re bûn. û hemû İsraîliyên ku li çiyayiya Efraîm ve xweveşartine gava bihîstin ku Filîstî reviyane, ew jî li pê wan ketin û dest bi cengê kirin. Bi vê awayî Xudan wê rojê İsraîliyan xelas kirin û ceng ji beyt avenê wê de tir çû. û İsraîliyan wê rojê zehf westiyan. Ji ber ku Saul bi gotina heta ku bey var û heta ku ez neyarên xwe ve toleyê lînim, her kînan bixwe bila bi nalet be. Bi netewê ve sondê da bû xwarin. û ji hemû netewê kesî nan tam nekir. û hemûya netewê ketin daristanê û rûyê axê hungiv bû. û gava netewê kete daristanê avay, hungiv dilop dibû. Lêbeleyê ku destê xwe bir devê xwe nîm bû. Ji ber ku netewê ji sondê ve tirsiya. Lêbeleyê Yonatan nebîstibû ku bavê wî bi netewê ve sondê daye xwarin û çoyê ku destê xwe de yî dirêj kir û dilopa hungivê de dakir û destê xwe bir devê xwe û çavên wî ronî bûn. û ji netewê yekî bersivê daye û got: Bavê te bi gotina her kî ku îro ji nan bixwe bila bi nalet be sondekê giran bi netewê re da xwarin. û netewê ji bîr ve çûyî bû. û Yonatan got: Bavê min tengasiyê dawelêt. Ez rica dikim binêrin. Çawa hinekî ji vî hungivî tam kirin, nûr hate çavê min. Ger îroj ji talana ku ji neyarên xwe stendiye netewê yê ku dîtiye têra xwe bixwara dê çi biba? Ji ber ku di nav Filîstiyan de têra xwe şikestin nebû. û wê rojê ji Mîkmaşê heta Ayalonê li Filîstiyan xistin. û netewê zehf ji bîr ve çûyî bû. û netewê xwavêtin ser malê talanê û mîhan û ganêran û golikan raiştin û ser axê ve ser jê kirin û netewê tevî xwînawan wan xwarin. û giyandin Saul û gotin: Avay netewê goş tevî xwînavê dixwin û li hember Xudan sûcê dikin. û ew got: We xayintiyê kirin. Niha kevirekî mezin bigindirînin cem min. û Saul got: Di nava netewê de bela bibin û ji wan re bêjin: Bila herkes gayê xwe û herkes miyên xwe bînin cem min û li vir serjê bikin û bixwin û bi xwînavê xwarinê li dijî Xudan sûcê mekin. û wê şevê hemû netewê her kesî ganêrê xwe bi destê xwe vehanîn û li wir serjê kirin. û Saul pêşkeşîgehekê ji Xudan re çêkir. Pêşkeşîgeha pêşîn ji Xudan re çêkiribû ev bû. û Saul got: Li pê Filîstiyan em ê varê dakevin û heta tîrêja sibehê em di nava wan de talanê bikin û kesî ji wan bernedin. û gotin: Heçiyên di çavên te de qenca hemûyî bike. û Kayîn got: Em nêzîkî vir, ber Xwedê bibin. û Saul ji Xwedê ve pirsî: Ma gelo ez li pê Filîstiyan dakevim? Tu ê wan bidî destê İsraîliyan. Lêbelê ew roj bersivê nedawî. û Saul got: Ya hemû serokên netewê, nêzîkî vir bibin. Îroj bizanibin ku ev sûc bi çi ye bizanibin û bibînin. Ji ber ku bona heqê Xudanê İsraîl xelas kiriye û zindiye, ger lawê min Yonatan jî be, dê me heqaq bimre. Lêbelê ji hemûya netewê yekî ku bersivê bide wî tune bû. û ji hemûya İsraîl re got: Hûn li aliyekê bin û ez û layê xwe Yonatan li aliyekî bin. û netewê ji Saul re gotin: Tiştê ku çavê te de qence bike. û Saul ji Xwedayê İsraîl Xudan re rastiyê nîşan bide got. û Yonatan û Saul bi peşkê ve hatin girtin, lêbelê netewê xelas bû. û Saul got: Di nava min û lawê min Yonatan de peşkê bavêjin. û Yonatan hate girtin. û Saul ji Yonatan re got: Te çi kir ji min re bibêje. û Yonatan agahî wî kir û got: Bi rastî min bi serê çoyê ku di destê min de yî hinek hungiv tam kir û avay divê ez bimrim. û Saul got: Bila Xwedê wisa û zêdetir bike. Ji ber ku Yonatan tu ê me heqaq bimre. û netewê Saul re gotin: Ma Yonatanê ku di İsraîlê de vê xelasiya mezin çêkiriye dê bimre. Bila dûr be. Bona heqê Xudanê ku zindiye dê ji serê wî mûyek jî nekeve erdê. Ji ber ku îroj bi Xwedê re kar kir. Bi vî awayî netewê Yonatan xelas kirin û ew nemir. û Saul ji pê Filîstiyan vegeriya û Filîstî çûn cihên xwe. û Saul li ser İsraîliyan qiraletiyê raişt û li dijî hemû neyarên xwe yî dor û berê li dijî Moab
uldiji lavên Amon, uldiji Edom, uldiji kralên Tsoba, uldiji Filistiyan cengê kir, û kîjan alî ve zîvirî bi ser veket. û egdiyan kirin, û Amalekiyan xistin û İsraîlê ji destê talankiran ve xelas kirin. û lavên Saul, Yonatan û Îşvî û Malkîşûa bûn, û navê her du qîzên wî jî ev bûn. Navê ya pêşiyê Merab û navê ya biçûk Mikal. û navê pîreka Saul Ahînoama qîza Ahîmaats bû. û navê serokê artêşê wan jî Abnerê lawê apê Saulê ner bû. û Kîş bavê Saul bû û Nerê bavê Abner lawê Abiyêl bû. û di hemiya rojên Saul de li dijî Filistiyan cengek dijwar hebû. û Saul gava egîdek an jî zilamek bi metirsî bidîta, wî digirt cem xwe. Beşa 15 û Samuyel ji Saul re got: Xudan bona ku serne tewa xwe li ser İsraîl bi qiraletiyê temes bike min şand û niha gotinên Xudan guhdarî bike. Xudanê artêşan wisa dibêje: Ez ê li tiştê ku Amalek ji İsraîl re kir, gava ji Misrê ve derket, çawa dijî wî sekiniyê bigerim. Na here, li Amalek bixe û her tiştên wan bi tûmî tune bike, û wan neparêze û ji zilam ve heta pîrekê, ji zarokan heta yên ku di pesîrê de ne, ji ganêr heta mîhê, ji devê heta keran hemûyan bikuje. û Saul bangî netewê kir û li telayê me wan jimartin 200,000 peya û ji cihûda ve 10,000 kes. û Saul hate bajarê Amalek û li geliyê kemînê danî. û Saul ji keniyan re got: Herin cêb bin, ji nava Amalekiyan ve dakevin ku ez we jî tevî wan helaq nekim, ji ber ku dema ji Misrê derketin ve qenceyê li hemû lavên İsraîl re kirin. û kenî ji nav Amalekiyan cuda bûn. û Saul ji Havîlayê heta bigihêje şûra ku li ber Misrêyî li Amalekiyan vexistin. û Agagê qiralê Amalekiyan bi zindî hişt û hemûya netewê bi tûmî şûr ve derbas kirin. Lêbelê Saul û netewê Agag û heçiyên qenceyên mîh û ganêran û yên heywanên qelew parastin û nexwestin ku wan bi tûmî tune bikin. Lêbelê her tiştên ku bê qîmet û lawazin bi tûmî tune kirin. û ev gotina Xudan ji Samuyel re hat: Ez ji qiralkirina Saul re poşman bûm, ji ber ku êdî ji pê min vegeriya û bi gotina min ve negirt. û Samuyel hêrs bû û di hemûya şevê de hewarê ji Xudan re kir. û bona ku sibeyê pêrgîniyê Saul re bike, Samuyel zûra bû û giyandin Samuyel û jê re gotin: Saul hate Karmelê û ji xwe re abîdeyek çikand û vegeriya û derbas bû û daket Gilgalê. û Samuyel hate cem Saul û Saul jê re got: Tu ji aliyê Xudan ve pîroz bibe, gotina Xudan girtim. û Samuyel got: Wê gavê ev merîna mîhan û qorîna ganêrên ku tên guhê min çi ne? û Saul got: Wan ji Amalekiyan ve anîn. Ji ber ku netewê bona ku ji xwedayê te Xudan re qurban bike, herî qenceyên mîh û ganêran parastin û yên ku ji ber mayîne me bi tûmî tune kirin. û Samuyel ji Saul re got: Bisekine ku ez tiştê îşev Xudan ji min re gotiye bigînim te. Wî jê re got: Bêje. û Samuyel got: Ma tu çavê xwe de biçûk bû, lêbelê dîsa jî tu nebû serokê nijadên İsraîl. û Xudan li ber İsraîlê bi qiralbûnê te mes kir. û Xudan te şand rê û got: Here û sucdaran û hemûyên Amalekiyan bi tûmî tune bikin û heta ku tu bi tûmî wan biqedînin li hember wan cengê bike. û ma çima te gotina Xudan guhdarî nekir û xwe êrîşî malê talanê kir û tiştê ku çavê Xudan de xerabe kir? û Saul ji Samuyel re got: Belê, gotina Xudan guhdarî kirim û ez dirêya ku Xudan min şandiyê de çûm û Agagê qiralê Amalekî anîm û Amalekiyan bi tûmî tune kirim. Lêbelê netewê ji malên talanê ve mîh û ganêran sereka tiştên ku hatine tirxankirin, bona ku ji xwedayê te Xudan re li Gîlgalê qurban bikin rahiştin. û Samuyel got: Ma Xudan qasî ku ji guhdarîkirina gotina xwe ve hez dike dê ji pêşkeşiyên şewitandinê û ji qurbanan jî hez bike? Avay, îtaatkirin ji qurbanê û guhdarîkirin ji bezên hundirê beranan ve çêtirin. Ji ber ku serîyildan mîna sucê falvanê ye û enyatkirin jî mîna senemperestî û terafîmî ye. Madem ku te gotina Xudan red kir, ew jî te ji qiraletiyê ve red kir. û Saul ji Samuyel re got: Sûc kirim, ji ber ku ji emrê Xudan û ji gotinên te ve wê de tir çûm. Ji ber ku ji netewê tirsiyam û gotinên wan guhdarî kirim. û niha ez rica dikim, li sucê min biborîne û tevî min şûnda vegere ku ez ji Xudan re secde bikim. û Samuyel ji Saul re got: Ez bi te re ve nagerim, ji ber ku te gotina Xudan red kir. Xudan jî bona ku tu ser İsraîlê ve nebe qiral te red kir. û Samuyel dema bona ku here zîvirî Saul bi kirasê cubeyê wî vegirt û ew çiriya. û Samuyel jê re got:
İro Xudan ji ser te ve kraletiya İsrail çirand û wêda yêj te qençtir e, da cîranekî te. û yê ku İsrail pê bawer e jî derewan nabêje û poşman nabe. Ji ber ne mirovek ku poşman bibe. û got, sûc kirim û li ber İsrail hürmetê li min bike û bi min re şûn de vegere û ez ji Xwedayê te Xudan re secde bikim. û Samûyel li pê Saul ve şûn de vegeriya û Saul ji Xudan re secde kir. û Samûyel got, Agagê kralê Amalekî bînin vê derê. û Agag bi kêfxweşî hate cemî. û Agag digot, ma heqaq eşa mirinê derbas bûye. û Samûyel got, çawa ku şûrê te pîrekan bê zarok ştî be, dê dayika te jî di nava pîrekan de wisa bê zarok bimîne. û Samûyel li Gîlgalê li ber Xudan Agag perçe kir. û Samûyel çû Ramayê û Saul hilkişiya mala xwe gîbe aya Saul. û heta roja ku mir, Samûyel carekî din bona dîtina Saul nehat. Ji ber ku Samûyel bona Saul şînê dikişand. û Xudan ji ber ku Saul li ser İsrail kiriye kral poşman bû. Beşa şanzdan. û Xudan ji Samûyel re got, çawa ku bona ser İsrail nebe kral Saul red kirim, tu yê heta kengê şîna wî bikişînî. Qulo çêrûnê rûm bike, dagre û here. Ez ê te ji îşayê Beytlehemî re bişînim. Ji ber ku di nava lawên wî de bona xwe kralekî amade kirim. û Samûyel got, ez çawa herim? Ger Saul bibihîze, dê ew ê min bikuje. û Xudan got, golkekê bigre cem xwe û bona kuş Xudan re bikim qurban hatime bibêje. û îşayê bangê qurbanê bike û tiştên ku tu yê bikî ez ê bigihînim ji te re û zilamê ku ez ê ji te re bibêjim tu yê bona min mesih bike. û Samûyel tiştê ku Xudan gotibûn kir û hate Beytlehemê û kalepîrên bajêr bi lerzînê ve hatin pêrgîniya wî û gotin, ma tu ji bo aştiyê tê? û got, bi aştiyê. Bona ku qurbanê bidim Xudan hatime. Xwe pîroz bikin û bi min re werin qurbanê. û îşayê û lawên wî pîroz kirin û wan bangê qurbanê kirin. Wisa bû ku dema hatin li Eliyah nihêrt û got, bi rastî jî Mesîhê Xudan li ber wî ye. Lêbelê Xudan ji Samûyel re got, li xuyabûna wî û dirêjiya qama wî nenihêre, ji ber ku wî red kirim. Ji ber ku Xudan mîna dîtina mirovan nabîne, ji ber ku mirov li wej dinêre, lêbelê Xudan li dil dinêre. Wê gavê îşayê bangê Abînadab kir û ji ber Samûyel ve derbas kir. û got, Xudan viya jî nebijartiye. û îşayê Şamma derbas kir û got, Xudan viya jî nebijartiye. û îşayê ji lawên xwe heft heban ji ber Samûyel ve derbas kirin. û Samûyel got, Xudan vana nebijartine. û Samûyel jî îşayê re got, ma zarokên te hemû evin? û wî got, hîniye herî biçûk heye û avay miyan dajo. û Samûyel jî îşayê re got, bişîne û wî bîne, ji ber heta ku ew neyê vir em êl xwarinê rûnenin. û şand û wî anî hundir. Ew bi xwe sorik, çavên wî jî xweşik û lê nihêrtin xweş bû. û Xudan got, rabe, wî mesih bike, ji ber ku ev e. û Samûyel qulocê rûnê raşt û di nava birayê wî de wî mesih kir û ji ew rojê dest pê kir û ruhê Xudan bihêz hate ser Dawîd. û Samûyel rabû û çû Ramayê. û ruhê Xudan ji Saul ve veqetiya û ji aliyê Xudan ve ruhekî xerab wî dikesirand. û qulên Saul jê re gotin, avay, niha ji aliyê Xwedê ve ruhekî xerab te dikesirînî. Efendiyê me, bila ji qulê ku li ber wî nere emir bike, bila zilamekî ku qenc li çenkê dixe bigerin û dê wisa be ku dema ji aliyê Xwedê ve ruhê xerab bi ser te ve were, dê bi destê xwe lê bixe û tu yê baş bibe. û Saul ji qulên xwe re gotin, niha bona min zilamekî ku qenc lê dixe amade bikin û ji min re bînin. û ji xortaniyekî bersivê da û got, avay, min lawekî îşayê Beytlehemî ê ku qenc li çenkê dixe dît. Wew egîdek bi me tirsî û mêrê cengê û zilamek bedew û di gotina xwe de baqil e û Xudan bi wî re yî. û Saul şandiyan şandin cem îşayê û got, layê xwe Dawîd ê kul cem mîhayê ji min re bişîne. û îşay nan û hebaneke xemr û karikekê raşt tevî ker bi destê layê xwe Dawîd ve ji Saul re şand. û Dawîd hate cem Saul û li ber wî sekinî û zaf ji Dawîd ve hez kir wew bû çekdarê Saul. û Saul ji îşayê re şand û jê re got, ez rica dikim, bila Dawîd li ber min bisekine, ji ber ku di çavê min de xêrê dît. Wisa bû ku dema ji aliyê Xwedê ve ruhê xerab bi ser Saul ve hat, Dawîd çenkê radişt, bi destê xwe ve lê dixist û Saul radivestiya û qenc dibû û ruhê xerab jê ve cuda dibû. Beşa hevdean. û Filîstyan bona cengê artêşên xwe civandin û Sokoya bajarê Cihuda ve civiyan û di navbera Soko û Azeka de Efes Damîmê de artêşgehê danîn. û Saul û zilamên İsraîl civiyan
u dgeliya Elayê de artêşgehê danîn û li hember Filistiyan bona cengê rêz bûn. û Filistî li çiyê di aliyekî de disekinîn û İsraîlî li çiyê di aliyê din de disekinîn û di navbera wan de çem hebû. û ji artêşgeha Filistiyan pêlewanek gatî, ê ku navê wî Golyat bû derket, qama wî 6 kes û bihostek bû. û di serê wî de serpûşekî tuncê hebû û zirxekî pel pelîl xwe kiribû. Giraniya zirxê 5000 şekel tunc bû. û ser teşkên wî zirxên tuncê hebûn. û di nava serpiyên wî de rima tunc hebû. û destê rima wî mîna rewtê dezgah culhê bû. û serê rima wî di hesinekî di giraniya 600 şekelî de bû. û xulamê wî ê ku mertalê raiştî bû di pêşiya wî de diçû. û sekinî û bangî rêzên İsraîliyan kirin û ji wan re gotin: Ma çima hûn bona ku ji cengê re rêz bibin derketin? Ma ez ne Filîstî me û hûn jî ne qulên Saulin. Bona xwe zilamekî hilbijêrin ku bila dake cem min. Ger bikaribe bi min re cengê bike û li min bixe, wêga vê me ji we re bibin qul. Lêbelê ger ez li hember wî bi ser kevim û li wî bixim, wêga vê jî hûn ê ji me re bibin qul û qultiyê dom bikin û qultiyê ji me re bikin. û Filîstî got: Îroj ez ji rêzên İsraîl re qadê dixwazim. Zilamekî bidin min ku em li dijî ev cengê bikin. û gava van gotinên Filîstî bihîstin, Saul û hemû İsraîl ketin bêzariyê û zaf tirsiyan. û Dawdê lawê îşayê Efratiyê ku ji Beyt Lehem Cihudayê yebû û 8 lawên vî zilamê hebûn û di rojên Saul de kal bûbû, di nava zilaman de ji aliyê temenê ve pêş ve çûbû. û her sê lawên îşayê yên mezin li pey Saul çûbûn cengê û navê her sê lawên wî ên ku çûbûn cengê ev bûn: yê pêşiyê Eliyab û yê duwem Abinadab û yê sêwem Şamma. û Dawud yê herî biçûk bû û her sê lawên wî ên mezin li pey Saul çûbûn. û Dawud bona ku mîhêm bavê xwe ên li Beytlehemê nebajo ji cem Saul diçû û dihat. û Filîstî çel roj bi şev û roj pêş ve diçû û li hember wan disekinîn. û îşa ji lawê xwe Dawud re got: Niha bona birayên xwe ji vî genmê qelandiyê Efayekî û vî 10 nanî rayle û baz da artêşgehê cem birayên xwe û vî 10 parî penêrî ji fermandar re bibe û rewş û xatirê birayên xwe bipirse û ji wan ve nîşanekê rayle. û ew û Saul û hemû zilamên İsraîl di nevala Elayê de bi Filîstiyan re cengê dikirin. û Dawud sibehê zû rabû û mîhan danî cem notirvan û mîna ku îşayê emir dabû wî raişt û çû û dema hat artêşgeha Erebeyan, artêş derdket qada cengê û bona cengê diqêriyan. û İsraîlî û Filîstî bona ku rêz bi rêz bên hemberî ev rêz bûn. û Dawud pertalên xwe da destê notirvanên pertalan û baz da rêzê û hat û rewş û xatirên birayên xwe pirsîn. û dema bi wan re dipeyivî avay, pêlewanê gatî: Ê Filîstî, yê ku navê wî Golyat bû, ji rêza Filîstiyan ve derket û mîna gotinên berê got û Dawud bihîst. û gava hemû İsraîlî zilam dîtin, ji ber wî reviyan û zaf tirsiyan. û İsraîliyan gotin: We ev zilamê ku derket dîtin? Bi rastî bona ku qadê ji İsraîl bixwaze derdkeve û dê wisa be ku her kî ku li wî bixe, dê qral bi dewlemendiyekî mezin wî dewlemend bike û qîza xwe bide wî û mala bavê wî li İsraîl serbest bêle. û Dawud bi zilamê ku li cem wî sekinîn re reaxivî û got: Dê çi zilamê ku li vî Filîstîyî bixe û şermezariyê ji İsraîlê ve rake bêtekirin? Ji ber ku ev Filîstiyê bêsunet, ê ku ji rêzên Xwedayê ku zindiyê re qadê dixwaze kî dibe? û neteweb gotina: Dê ji zilamê ku lê bixe re wisa bêtekirin. Li gora wê gotinê jê re gotin. û dema bi zilaman re daxivî, birayê wî mezin Eliyab bihîst û li dijî Dawud hersa Eliyab sor bû û got: Çima tu daket? û wan çend mîhan li çolê teşkê re hişt? Ez bi quretiya te û xerabiya dilê te dizanim. Me heqaq tu bona dîtina cengê daketî. û Dawud got: Ma niha çi kirim? Lê tenê ne gotineke? û ji cem wî vegeriya û heman gotinê ji yekî din re jî got û netewe mîna ku berê gotibûn bersivê dan wî. û dema gotinên ku Dawud gotine hatin bihîstin, wan gihandin Saul. û Dawud ji Saul re got: Bila ji ber wî zilamî tu dilê kesekî lawaz nebe. Dê qulê te here û vî Filîstiyê re cengê bike. û Saul ji Dawud re got: Bona ku vî Filîstiyê re cengê bike, tu nikarî biçe hember wî. Ji ber ku tu ciwanî, lêbelê ew ji ciwantiya xwe de zilamê cengê yî. û Dawud ji Saul re got: Qulê te mîhên bavê xwe diajot û gava şêrek an jî hirçek bihata û ji keriyê berxikekê raişta, ez jî li pê wî diçûm û li wî dixistim û berxikê ji devê wî ve xelas dikirim û ger li dijî min rabûna, ji rêya wî ve digirtim û li wî dixistim û dikuştim. Qulê te him li şêr û him jî li hirçê xistiye û ev Filîstiyê bêsunet dê be yekî mîna wan. Ji ber ku
قادê ji rêzên Xwedayê ku zindiyê re xwestiye. û Dawud got, Xudanê ku min ji destê şêr û hirçê xelas kiriye, dê ji destê vî Filîstîyî jî xelas bike. û Saul ji Dawud re got, here û bila Xudan bi te re be. û Saul kincê xwe li Dawud kir û serpûşa tuncîl serê wî kir û zirxêl wî kir. û Dawud şûrê xwe li ser kincên xwe veda kir û bona meşînê xebitî, ji ber ku neelîmî bû. û Dawud ji Saul re got, ez nikarim bi vana re bimeşim, ji ber ku neelîmî me. û Dawud wan ji xwe kirin û çêyê xwe raişt û ji geliyê 5 hebkevirê çeqilê raişt û wan xist kîsê şivaniyê cihera ku li ser wî ye û quskiyê wî di destê wî de bû û nêzîkiyê Filîstî bû. û Filîstî di meşiya û dihat û nêzîkî Dawud dibû û xulamê ku mertala wî hilgirtibû li pêşiya wî bû. û Filîstî li dora xwe nêrt û gava Dawud dît wî zilam nehesiband, ji ber ku ciwan û rûsorik û nêrîna wî jî xweşik bû. û Filîstî ji Dawud re got, ma qey ez kûçikim, tu bona çi hatiye dora min? û Filîstî bi îlayên xwe ji Dawud re naletê kir. û Filîstî ji Dawud re got, were cem min ku ez goştên te bidim civîkên ezmanan û heywanên beyaran. û Dawud ji yê Filîstî re got, tu bi şûr û rûm û mircaqê bi ser min vetê, lêbelê ez bi navê Xwedayê rêzên İsraîl, Xudanê artêşan, ê ku te jê qadê dixwest têm ser te. û dê îro ji Xudan te bide destê min, waz ê li te bixim û serê te ji laşê te ve biqetînim, waz ê laşên artêşên Filîstiyan bidim civîkên ezmanan û cenawirên erdê û dê hemû ciyan pê bizanibe ku di İsraîl de Xwedê heye. û dê hemû ev civak pê bizanibe ku Xudan bi şûr û rûmê xelas nake. ji ber ku cengiya Xudan e û dê ew bidin destên me. Wisa bû ku bona ku derkeve hember Dawud, gava Filîstî rabû û nêzîkî hat, Dawud les kir û bona ku derkeve ber Filîstî ber bi rêza cengê bazda. û Dawud dest avêt cihêrê xwe û ji wir kevrekî raişt û bi quskê avêt û ji eniya wî ve li yê Filîstî xist û kevir bi eniya wî ve çû û bi ser rûyê xwe veket erdê. û Dawud bi qusik û kevir yê Filîstî bi bin ve xist û li yê Filîstî xist û wî kuşt û di destê Dawud te şûr tune bû. û Dawud baz da û ser yê Filîstî sekinî û şûrê wî raişt û ji kalana wî derxist û wî kuşt û bi wê serê wî jê kir. û gava yên Filîstî dîtin ku pêlawanê wan hate kuştin re viyan. û zilamên İsraîl û Cihûda rabûn û qêriyan û heta bigêje Gayiyê û heta deriyên Ekronê bera Filîstiyan dan. û yên ku ji Filîstiyan hatibûn lêxistin heta Gatê û heta Ekronê ketin rêya Şaarayîmê. û layên İsraîl ji beradana pey Filîstiyan berdan vegeriyan û artêşgeha wan talan kirin. û Dawud seriyê Filîstî raişt û wê anî Orşelîmê, lêbelê çekên wî danîn çadira wî. û Saul gava dît ku Dawud li dijî Filîstî rabû, ji Abnerê serokê artêşgehê re, ya Abner, ma ev civana lawê kî ye got? û Abner got, bona ma fê jiyana te ya qral ez nizanim. û qral got, bipirse, gelo ev lawik kurê kî ye? û gava Dawud li Filîstî xist û vegeriya, Abner wî girt û bircem Saul û serê Filîstî di destê wî de bû. û Saul jê re got, ya zilamê ciwan, ma tu lawê kî yî? û Dawud got, ez lawê qulê te îşayê Beytlehemî me. Beşa hejdehan. û gava Saul re gotnê qedand, canê Yonatan bi canê Dawud ve hate girêdan û Yonatan mîna canê xwe jê hez kir. û Saul wê rojê wî girt û neşt ku vegere mala bavê xwe. û Yonatan bi Dawud re sondê da, ji ber ku mîna canê xwe jê hez dikir. û Yonatan ji ba ku li pişta xwe yî derxist û wê û heta bigêje şûr û kevan û şûtka xwe kincê xwe da Dawud. û Dawud dilkişiya her derê ku Saul wî şandiye û baqilî kir û Saul wî danî ser zilamên cengê û ev di çavên hemû netewê de û di çavên qulên Saul de qenc hate xuyanî kirin. û dema Dawud li Filîstî xist û vegeriya, gava ew dahatin ji hemû bajarên İsraîl pîrekan, bona ku pêşwaziyê ji Saul re bikin, bi tefan, bi kêfxweşî û sazên sê telî bi strandin û reqsînê ve derketin. û dema pîrek dilîstin, li hember hev distirîn û digotin. Saul li hezarên wan xistin, Dawud jî li 10,000 wan. û Saul zehf hêrs bû û ev gotin di çavê wî de xerab xuyabû û got, 10,000 dan Dawud, li tenê 1000 dan min, wê dî hew qiraletî ji wî re maye. û ji wê rojê wê de bi çavekî xwar li Dawud nêrt. û dotira rojê ji aliyê Xwedê ve rohekî xerab bi hêz û xurtiyê hate ser Saul û di navenda malê de pêxembertiyê dikir. Dawud jî mîna her rojî dikir, bi destê xwe ve li çenkê dixist. û di destê Saul de rim hebû û Saul bi gotina, ez Dawud bi dîwêr ve bikutim, rimê avêt. Lêbelê Dawud ji ber wî ve du carî xwe da alî.
û Saul ji Dawud vetirsiya ji ber ku Xudan bi wî re bû û ji Saul veqetiya bû. û Saul wî ji cem xwe bi dûr vexist û wî ji xwe re kir serdar û Dawud li ber netewê derdiket û diketê. û Dawud di hemûyên rêyên xwe de bi baqilî kir û Xudan bi wî re bû. û Saul bi baqilîkirina wî dît û ji wî bêzar dibû. û hemûya İsraîl û cihûda ji Dawud ve hez dikirin. Ji ber ku li ber wan derdiket û diket. û Saul ji Dawud re got: Avay qîza minî mezin merab, ez ê bijinetî bidim te, lê tenê doxra min de bi me tirsî be û cengên Xudan bike. Ji ber ku Saul digot: Bila li hember wî ne destê min, lê belê destê Filîstiyane be. û Dawud ji Saul re got: Ez kî me û jiyana min û li İsraîlê eşîra bavê min çi ye ku ez bibim zavayê qral. û wisa bû ku di dema ku meraba qîza Saul dê bidana Dawud, qîzê bijinetî dan Adriyelî Meholayê. û Mîkala qîza Saul ji Dawud hez dikir û gihandin Saul û ev bi çavê wî ve xweş xuyanî bû. û Saul bila bona ku jê re bibe dafik û bila destê Filîstiyan li dijî wî be, ez Mîkal bidim wî digot. û Saul ji Dawud re got: Tu yê îroj cara duwemîn bibe zavê min. û Saul emir da qulên xwe: Bi dizîka bi Dawud re biaxivin û jê re bibêjin: Avay, qiral ji te hez dike û hemû qulên wî ji te hez dikin û bibe zavê qiral. û qulên Saul van gotinan ji Dawud re gotin. û Dawud got: Ma divê feqîrî û bêrêziya min de ji qiral re zevabûyîn qeş çavên we re tiştekî sivik tête xuyanî kirin. û qulên Saul bi gotina Dawud wisa got giyandin wî. û Saul got: Hûn ê ji Dawud re wisa bibêjin: Qiral giraniyê naxwaze, lê tenê bona ku ji neyarên xwe re tolê hilde, sed gulfeyê Filîstiyan dixwaze. û Saul li gora ku dê Dawud bi destê Filîstiyan ve bixîne fikirî bû. û qulên Saul van gotinan giyandin Dawud û zavabûna qiral ji çavê Dawud re xweş xuyanî bû. û roj tijî nebûbûn. û Dawud rabû û bi zilamên xwe re çû û ji nava Filîstiyan li 200 kesî xistin. û Dawud bûna ku bibe zavayê qiral, gulfeyên wan anîn û wan tam bi jimartina wan ve dan qiral. û Saul dît û fêm kir ku Xudan bi Dawud re ye û qîza Saul Mîkal ji wî hez dikir. û Saul êdî bi zêdeyî ji Dawud ve tirsiya. û Saul de hemû rojan de bû neyarê Dawud. û serokên Filîstiyan derketin û ew her çend caran derketibin. Dawud ji hemû zilamên Saul baqilî kir û navê wî zehf bi qîmet bû. Beşan 19 û Saul ji lawê xwe Yonatan re û ji hemû qulên xwe re bona kuştina Dawud got. û Yonatanê lawê Saul zehf ji Dawud ve hez dikir. û Yonatan giyand Dawud û got: Bavê min Saul bona ku te bikuje dixebite û niha ez rica dikim sibeyê xwe biparêze û li ciyekî bi dizî rûne û xwe veşêre. û ez ê derkevim û li bêhera ku te xwe veşartiye ez ê li cem bavê xwe bisekinim û ez ê di heqê te de bi bavê xwe re biaxivim û ger ez tiştekî bibînim ez ê bigînim te. û Yonatan bavê xwe Saul re derheqê Dawud te bi qenceyê axivî û jê re got: Bila qiral ji qulê xwe re li dijî Dawud sûcê meke, ji ber ku ew li dijî te sûc nekir û hemû karên wî bona te zaf qencbûne. û canê xwe girt nav lepên xwe û lê Filîstê xist û Xudan bona hemûya İsraîl xelasiya mezin çêkir. Te dît û tu kêfxweş bû û li cihê vala kuştina Dawud çima tu yê li dijî xwîna bêsûc sûcê bikî? û Saul gotina Yonatan guhdarî kir û Saul bi gotina bona heqê Xudanê ku zindî ye dê neyê kuştin, sondê da. û Yonatan bangî Dawud kir û Yonatan hemûyên van gotinan giyandin wî. û Yonatan Dawud anî cem Saul û mîna berê li dijî wî bû. û carekî din ceng bû û Dawud derket û li dijî Filîstiyan cengê kir û bi derbekî mezin li wan xistin û ji ber wî reviyan. û Saul gava rima wî destê wî de li malê rûniştibû, ji aliyê Xudan ve rohekî xerab bi ser wî vedaket û Dawud bi destê xwe vel çenkê dixist. û Saul bona ku bi rimê Dawud li dîwêr ve bikute xebitî, lê Dawud xweşber Saul ve da alî û rim bi dîwêr ve çikiya. û Dawud reviya û wê şevê xelas bû. û Saul bona ku li benda Dawud be û sibeyê wî bikuje, şandiyan şandin mala wî û jina Dawud Mîkal jê re giyand û got: Ger tu îşev canê xwe xelas nekî tu yê sibeyê bête kuştin. û Mîkal Dawud ji şivakê ve daxist û ew çû. Reviya û xelas bû. û Mîkal teraf mêraşt û xist nava livînan û bi alîfa ji mûyê bizinane danî ser serê wê û bi leyefê ve nixumand. û Saul bona ku Dawud bigirin şandiyan şandin û pîrek got: Ew nexweş e. û Saul bi gotina wî di nava livînan de bînin cem min ku ez bikujim, bona dîtina Dawud şandiyan şandin. û şandî ketinin dir û avay, terafîm di nava cih de û bi alîfa ji mûyê nêriyan jî li ber serê wî bû. û Saul ji Mîkal re got:
Çima te ez xapandim û neyarê min şand û xelas bû? û Mikal bersivê da Saul. Dawud ji min re got, min berde, ma çima ez ê te bikujim? û Dawud reviya û xelas bû û hate Rama cem Samuyel û her tiştên ku Saul pê kirine jê re got. û tevî Samuyel çûn û li nayo tê rûniştin. û ji Saul re geyandin û gotin, Avay, Dawud li nayo te Ramayê ye. û Saul bona ku Dawud rajin şandiyan şandin, û gava şandiyên Saul dîtin ku civata pêxemberan pêxembertiyê dikin, û Samuyel jî bi sertîl ser wan disekine, rihê Xwedê hate ser wan jî. û ew jî pêxembertiyê kirin. û gava ji Saul re geyandin, wî şandiyên wekî din şandin û wan jî pêxembertiyê kirin. û Saul cara sêwemîn dîsa şandiyan şandin û ew jî pêxembertiyê kirin. Li ser vêya ew bi xwe jî çû Ramayê û hate ser bîra mezina ku li Sekuyeyî û pirsiya û got, Samuyel û Dawud li ku ne? û zilamek got, Avay, li nayo te ku di Ramayê deyîne. û çû wir nayo tal Ramayeyî û rihê Xwedê hate ser wî jî û heta ku giyaş nayo tal Ramayeyî bi pêxembertîkirinê ve diçû. û ew jî kincê xwe derxist û ew bi xwe jî li ber Samuyel pêxembertiyê kir û tûmiya wê rojê de û tûmiya wê şevê de bi tazîtî raket. Ji ber vêya dibêjin, ma qey Saul jî di nava pêxemberan de yî? Beşa bîstan. û Dawud ji nayo te ku li Ramayê reviya û hat û li ber Yonatan got, ma min çi kir? Fesadiya min çi ye? û li dijî bavê te sûcê min çi ye ku li canê min digerî? û ew jê re got, bila dûr be, tu yê nemire. Avay, dixwaze bile karê mezin be, an jî karê biçûk be, bavê min berî ku bi min re neşêwire, tiştekî nake, û ma dê çima bavê min ev tiştî ji min veşêre? Ne wîsayî? û Dawud jî sondê da û got, bavê te qenc pê dizane ku di çavê te de xêrê dîtime û dibêje, bila Yonatan bi vêya nizanibe, ya nadê bikesire. Lêbelê bona heqê Xudanê ku bi rastî zindî ye, di navbera min û mirinê de tenê gavekê ye. û Yonatan ji Dawud re got, canê te her çi bixwaze ez ê bona te wê bikim. û Dawud ji Yonatan re got, Avay, sibê serê me heye, û me heqaq divê ez bi qiral re rûnim xwarinê. Lêbelê min bişîne û heta êvara roja sêwem ez li beyarê xwe veşêrim. Ger bavê te li min bigere, wê gavê bibêje, Dawud bona ku ber bi bajarê xwe Beytlehemê ve biçe destûrê ji min vexwest, ji ber ku li wir qurbana salê ya hemûya eşîrê heye. Ger zaf qence bibêjî, ji qulê terê silamet e. Lêbelê hêrs bibe bizanibe ku ji aliyê wî ve qirara xerabiyê hatiye dayîn. Ji ber vê yekê xêrê ji qulê xwe re bike. Ji ber ku te qulê xwe bi xwe re xist peymana Xudan. Lêbelê ger di min de fesadî hebe tu min bikujî. Ji ber ku ma tu yê çima min ji bavê xwe re bibî? û Yonatan got, bila işte dûr bibe. Ji ber ger bizanî bûma ku ji aliyê bavê min ve bona te bi xerabiyê ve biryar hatiye dayîn, ma min ê ev hêj te re negotba. û Dawud ji Yonatan re got, ger bavê te bersiva bi tundî bide min, dê kî ji min re bibêje? û Yonatan ji Dawud re got, were ku em hilkişin beyarê. û her du jî hilkişiyan beyarê. û Yonatan ji Dawud re got, bila Xwedaya İsraîl Xudan şahide be. Sibê an jî roja din di van wextan de, dema ez devê bavê xwe bigerim, Avay, ger ji Dawud re qencê hebe, ma wê gavê ez ê ji te re neşînim û venekim. Ger bi te re xerabîkirin, bi bavê min ve qenc xuyanî be, û ez vêya ji te re venekim, û bona ku tu bi xweşiyê ve her ji te re nebêjim, bila Xudan bi Yonatan ve wisa û zêdetir jî bike. û Xudan ger çawa bi bavê min re bû, bila bi te re jî be. û xêra Xudan bona ku ez nemirim, an jî ciyana min de tu yê nîşanî min nede, lêbelê tu yê xêra xwe jî aba din ji mala min re jî nebire. Dema Xudan hemû neyarên Dawud ji rûyê erdê ve avêtin jî tu yê nebire. û Yonatan bi mala Dawud re sondê da û got, bila Xudan ji destê neyarên Dawud ve bixwazin. û Yonatan ji ber hezkirina xwe ya ji Dawud re carekî din sondê wî re da xwarin. Ji ber ku mîna canê xwe jê hez dikir. û Yonatan jê re got, sibê serê me heyî û dêl te bêtegerîn. Ji ber ku dê cihê te vala be. û paşî ku sê rojê ma tê zû dakeve û tê were cihê ku roja ew kar çêbû te xweveşar tibû û tê li ber kevirê destpêkê ve rûnê. û ez mîna ku ez bavêjim nîşanekê, ez ê sê tîrî bavêjim cem wê. û avay bi gotna here tîran bibîne ez ê xulam bişînim. Ger ji xulam re avay tîr ji te pêştirin wan rayê le bibêjim tu were. Ji ber ku bona te xweşî ye û bona mafê Xudanê ku zindî ye tiştek nîne. Lêbelê ger ji xulam re avay tîr ji te nepaştirin bibêjim, dirêya xwe de here, ji ber ku Xudan te şandiye. Gavan bên tiştê ku ez û tu
مدناv hevda axivîne, avay her tim xudan di navbera min û te de yî. û Dawud xwelbeyarê veşart û gava bû serê mehê qiral li xwarinê verûnişt. û qiral li cihê xwe mîna carên berê li cihê ku li ber dîwarê rûnişt û Yonatan rabû ser pêlan û Abner li cem Saul verûnişt. Lêbelê cihê Dawud vala bû. û Saul wê rojê tiştekî negot. Ji ber ku got, tiştek hatiye serê wî. Nepaqijî, miheqaq nepaqijî. û dotira rojê di roja duwemiya mehê de cihê Dawud vala bû û Saul ji lawê xwe Yonatan re got. Gelo çima lawê îşayî doh jî îroh jî nehat xwarinê? û Yonatan bersivê da Saul. Dawud bona ku here Beytlehemê bi heterî destûrê ji min xwest. û got, ez rica dikim min bişîne. Ji ber ku li bajêr qurbana eşîra me heye. û li wir bûyînê birayên min ji min re emir kir û niha ger ez çavê te de xêrê dîtibim ez rica dikim ez herim û birayên xwe bibînim. Ji ber vê yekê nehat sifra qiral. û li dijî Yonatan hêrsa Saul sor bû û jê re got, ya lawê pîrekarê şaş û asê. Ma qey ez nizanim tu bona şermezariya xwe û bona şermezariya tazîbûna diya xwe te lawê îşayî ji xwe re bijartiye? Ji ber heta ku lawê îşayî li rûyê erdê bijî, ne tu el cihê xwe bisekinî û ne jî dê qiraletiya te. Niha bişîne û wî bîne cem min, ji ber ku divê ew bimre. û Yonatan bersivê da bavê xwe Saul û jê re got, ma dê çima bê te kuştin, wî çi kiriye? û Saul bona ku lêxe rima xwe avêt wî û Yonatan fehm kir ku ji aliyê bavê wî ve bona kuştina Dawud biryar hatiye dayîn. û Yonatan bi hêrsa sor ve ji sifrê rabû û di roja duwemiya mehê de xwarinê nexwar. Ji ber bona Dawud bi keser bû, ji ber ku bavê wî ew şermezar kiribû. û Yonatan di dema ku bi Dawud re bijartibû de sibehê derket beyarê û li cem wî xulamekî biçûk hebû. û ji xulamê xwe re got, baz de niha tîrên ku ez ê bavê jin bibîne. û gava xulam banz dida Yonatan jê wê de tir tîrekê avêt. û gava xulam gihaş cem tîra ku Yonatan avêtiye, Yonatan li pê xulam ban kir û got, ma tîr ji te paştir nîne? û Yonatan ji paş xulam re ban kir û got, de bilezîne, baz de, mesekine. û xulamê Yonatan tîran dan hev û anî cem efendiyê xwe. û xulam tiştekî fêm nekir, tenê Dawud û Yonatan bi kar ve dizanî bûn. û Yonatan çekên xwe da xulamê xwe û jê re got, here vana bibe bajêr. û gava xulam çû, Dawud ji aliyê başûr ve rabû û bidebû rû xwavêt erdê û sê carî xwar bû. Hebû din ramusandin û pevre giriyan. Hera Dawud ew bi xwezê de tir giriya. û Yonatan ji Dawud re got, bi xweşiyê ve here, ji ber ku em her du bi gotina di nava min û te de û di nava nîjada te û nîjada min de dê abadên xudan hebe bi navê xudan ve sondê xwarin. û Dawud rabû û çû, Yonatan jî kete bajêr. Beşa bîst û yekan. û Dawud hate nobê, cem Kaîn Ahîmelek û Ahîmelek bi lerzandinê pêrgîniya Dawud kir û jê re got, ma gelo çima tu tenê yî û tu kes li cem tenîne? û Dawud ji Kaîn Ahîmelek re got, qiral bona karekî emir da min û ji min re got, bila bona karê ku ez te dişînim û ji te re emir kirime tu kes tiştekî nizanîbe. û xulaman bi filan filan cihî ve wezîfedar kirim. û nihal cem te çi heye? Pênc nanî, an jî çê hebe bide destê min. û Kaîn bersivê da Dawud û got, zêde nan cem min nîne. Lêbelê gel xulaman xweşpîrekan ve parastî bin, nanê pîrozê ye. û Dawud bersivê da Kaîn û jê re got, bi rastî sê roj e ku em ji pîrekan ve dûrmayîne. Dema ez derketim ku ew bi xwe rêwîtiyek bêrêz bûba jî kîsên xulaman hatibûn pîrozkirin. Îro dê kîsên wan hîn çi qasîb zêdeyî pîroz bin. û Kaîn nanê pîroz da wî, ji ber ku xênî nanê aramiyê yê ku dema di roja ji ber xudan de tê te raiştin, bona nanê germ deynin cihê wî, wî hiltînin, li wir nan tune bû. û yek ji qulên Saul ew roj li wê derê bû. Li ber xudan hatibû girtin û navê wî Doegê Edomî bû û serekê şivanên Saul bû. û Dawud ji Ahîmelek re got, ma li ev derê li cem te şûrek an jî rimek nîne? Bona ji ber ku karên qiral bilezî bûn, ne şûrê xwe û ne jî çekên xwe hilgirtim cem xwe. û Kaîn got, Golyatê Filîstî, yê ku tedgeliya Elayê de lê xistibû, avay, bi wî cawî pêçayî li paş efodê ye, gertiyo wê rayê jî ray je. Ji ber ku li vir xeynî wê nîne. û Dawud got, yekî mîna wê nîne, wê bide min. û Dawud rabû û wê rojê ji ber Saul ve reviya û çû cem Akîşê qiralê gatê. û qulên Akîş jê re gotin, ma qiralê welat ne ev Dawuda yî. Ma reqsan de ji hev û din re bi gotina Saul li hezarên wan xistin, Dawud jî li 10,000 wan. Ji hev re strangotina wan ne derheqê viya deyî.
û Dawud van gotnan xistin dilê xwe û zehf ji akişê qiralê gatê ve tirsiya. û li ber wan rewşa xwe guhert û di destê wan de xwe bi dînîkî daxuya kirin û deriyan qerenpûş dikirin û şorika xwe bi riya xwe ve diherikand. û akî ji qulên xwe re gotin: Avay, hûn dibînin ku zilam dîn e. Ma çima we wîyanîn cem min? Ma tu motajiya mij dînare heye ku we wîyanîn ber min ku bona dînîtiyê bikî? Ma ev dikare bikeve mala min. Beşa bîst û dudan. û Dawud ji wir ve derketê û şikefta adulam de xwestirand û dema birayên wî û hemû maliyên bavê wî bihîstin, daketin wê derê cem wî. û her kesên ku tengasiyê de ne û her kesên ku deyndar in û her kesên ku canê wan şewitîn el cem wî civiyan û ew li ser wan bû serok û li cem wî qasî 400 kesiye bûn. û Dawud ji wir çû Mîspeya Moab û ji qiralê Moab re got: Ez rica dikim heta ku ez bizanibim ka dê Xwedê çi min bike bila dayîk û bavê min derkevin û li cem we bimînin. û wan anîn ber qiralê Moabê û di hemû rojên ku Dawud li bircê bû li cem wî rûniştin. û Gad pêxember ji Dawud re got: Li bircê rû nenê, here û bikeve welatê Cuhuda. û Dawud çû û ket daristana Heretê. û Saul bihîst ku Dawud û zilamê li cem min hatine dîtin û Saul li Gîbeayê rûdinişt, dibin dara kîferiyê ya ku li Ramayê ye bû û rima wî destê wî de bû û hemû qulên wî li dora wî bûn. û Saul ji qulên xwe ên ku li dora wî sekînîne re got: Ya Benyamînê, na guhdarî bikin. Ma dê qeyla wê îşayê res û zeviyan bidin we? Dê we hemûyan bikin fermandar û serpêl ku hûn hemû weldê min dek û dolaban ava kirin û gava lawê min bila wê îşayê re sondê da kesî ku guhê min veke çênebû. û Doegê Edomî bersivê dayê. Ew jî li cem qulên Saul vesekînî bû û got: Ez bi xwe dîtim ku lawê îşaya tenobê cem Ahîmelekê lawê Ahîtûb. û bona wî ji xudan re pirsî û zewêde da wî û şûrê Golyatê Filîstî jî da wî. û qral bona ku bangê Ahîmelekê lawê Ahîtûb û hemû maliyên bavê wî û kayînên ku li nobê ne bikin zilam şand û hemû hatin cem qiral. û Saul got: Ya lawê Ahîtûb, na guhdarî bike. û got: Ava ez efendiyê min. û Saul jê re got: Mîna ku îro dibe bona ku li dijî min serî de kemînê ji min re bavêje, binan û şûr dayînê û bona wî ji Xwedê ve pirsînê çima te û lawê îşayî li dijî min pergalê ava kirin? û Ahîmelek bersivê da qiral û got: Ma di nav qulên te de ên ku wekî Dawudin, ê ku zavê qiralî, ê hatine girtin, civaka şewrê û yê ku di mala te de birêzê dilsoz e? Ma qey îroj dest bi bona wî ji Xwedê pirsînê kirime? Bila ji min ve dûr be, bila qiral sûcê naveje ser vî qulê xwe. Ser hemû maliyên bavê min, ji ber ku dixwaze bila biçûk be, dixwaze mezin be, ev qulê te ji vî karî bi tiştekî nizane. û qiral got: Ya Ahîmelek, tu û hemû maliyên bavên te hûn ê meheqaq bimirin. û qiral ji leşkerên revok yên ku li bawî disekînin re got: Vegerin û kayînên xudan bikujin. Ji ber ku wan jî bi Dawud re yekdestî kirin. Ji ber ku bi revandina wî fêr bûn. Lêbelê guhê min ve nekirin. Lêbelê qulên qiral naxwestin ku bona lêxistina kayînên xudan destên xwe dirêj bikin. û qiral ji Doeg re got: Tu vegere û li kayînan bixe. û Doegê Edomî vegeriya û li kayînan xistin û wê rojê 85 kesên ku efoda kitanî li xwe kiribûn kuştin. û noba ku bajarê Kayînan e, ji ber şûrê xwe ve derbas kir. Ji zilaman heta pîrekan, ji zarokan hetayên ku hîn şîr dimêjin û ganêran û keran û mîhan jî ji şûr ve derbas kirin. û ji lawên Ahîmelekê lawê Ahîtûb yekê bi navê Abîatar xelas bû û li pê Dawud reviya. û Abîatar ji Dawud re gihand ku Saul kayînên xudan kuştine. û Dawud ji Abîatar re got: Madem ku Doegê Edomî li wir bû, min ew roja fêm kir ku dê meheqaq bigihîne Saul. Ez bûm sedema kuştina hemû maliyên bavê te. Li cem min bimîne, metirse. Ji ber ê ku li canê min digere, li canê te jî digere. Ji ber ku tu yê li cem min de ewledariyê de be. Beşa bîst û siyan. û giyandin Dawud û gotin: Avay, Filîstî li hember Keilayê cengê dikin û bênderan talan dikin. û Dawud bi gotina: Gelo ez herim û li wan Filîstiyan bixim ji xudan re pirsî. û xudan ji Dawud re got: Here li Filîstiyan bixe û Keilayê xelas bike. û zilamên Dawud jê re gotin: Avay, li vir li Cihudayê em ditirsin. Çawa em herin Keilayê, hember rêzê Filîstiyan? û Dawud carekî din ji xudan vepirsî. û xudan bersivê da wî û got: Rabe, ta keve Keilayê, ji ber ku ez ê Filîstiyan bidim destên te. û Dawud û zilamên xwe çûn Keilayê û li hember Filîstiyan cengê kirin û
و حیوان وان آجوتن و بلخستنه کی مزن لوان خستن. و داود گله کهیلای خلاص کرن. و سابو که دما آبیا تاری لاوی آهیملک رویا کهیلای جم داود به افادات دسته خود داکت. و دما داود هاته کهیلای جساول رهاته گوتن. و ساول گوت خوده ویدا دسته من. جبر که بکتنا باجاره کی بدری و زندن و هنه به وی خو حبس کر. و ساول بنا کدا که و کهیلای و دورا داود و ظلام وی بگره همویا نتوی بانگی جنگه کرن. و داود دزانی بو که ساول لدجوی خرابیه دفکره وشکاین آبیاتا را گوت افو دبینه ور. و داود گوت یا خدای اسرائیل خدان اف خلیت محقاق بیست بنا که جبر من باجر هلاق بکه ساول بنا حتنا کهیلای دخبته. و گلو ده ظلامین کهیلای ممدن دستیوی. گلو ساول مینا که خلیت بیستیه ده دا کوی. یا خدای اسرائیل خدان از لاوای دکم جوی قلی خوره بیجه. و خدان گوت ده دا کوی. و داود گوت گلو ده ظلامین کهیلای من و ظلامین من بدن دسته ساول. و خدان گوت ده بدن. و داود و ظلامین وی قاسی 600 کسی بون رابون وش کهیلای درکتن و چون جه که حتی کاربن هرن. وش کهیلای خلاص بنا داود جساو راحتا گوتن. او جی دوج درکتنه بردا. و داود ده چوله ده برجان درونشت و چیایی آل چولا زیفه ایده ما. و ساول هر روز لید گریا لبله خوده داود ندا دستیوی. و داود دید که ساول بانال جانه وی بگره درکت و داود لدارستانال چولا زیفه بو. و یوناتانه لاوی ساول رابو و چو دارستان جم داود و دستیوی به خوده و خورتر کر. و جره گوت مترسه جبر که ده دسته باوی من ساول نکار بته ببینه و توی سر اسرائیل و ببه قرال و ازشتر بم یه دوامین باوی من ساول جی بوی اکه دزانه. و هر دو جی لبر خودان سونده دان و داود لدارستان ما و یوناتان چو مالا خواه. و زیفی الکشیان گیبه آیا جم ساول و گوتن داود لجمعی ماد برجان ده دارستانا که لگرا حاکیلای لباشور چوله ده خواه شوی. ولگورا جان خسنا خوی دا کتنه یا قرال نها دا که وی داینا دسته قرال جی بمد که و ساول گوت هنجالی خودان و پیروز بن جبر که حیفاول من هات هرن از رجا دکن چیتر لکلنه بکن و جیه کلنگی ویلیه که کل وروی دبینه فهم بکن و ببینن جبر که جمن را دبیجن که او زحف بفنکید که همو جیه که خوله و شرطیه ببینن و فهم بکن و دیساب آگاهی راست بورن جمن از اجبواره هرم و دیو سابه که گرولو ولید به دنابا همو هزارن جهودا ده از الی کلین الوی بکم. و رابون وش پیشیا ساول و چون زیفه و داود و ظلامن خوال عربه لباشرا چوله به چولا ماونه بون. و ساول و ظلامن وی بنا کلی بگرن چون. وش داود راحت گیاندن و داکه زناره و چولا ماونه درونشت. و گاوا ساول وی اکه بیست لچولا ماونه برا پی داود دا. و ساول لالیه کی چیه و داود و ظلامن خوشی لالیه دنی چیه دمشیان و داود جبر که جبر ساول و بره و لز کر. جبر که ساول و ظلامن خواه بنا کب داود و ظلامن وی و بگرن دوراوی گرتن. و شانده کاتجم ساول و گوت لز بکه و وره جبر که فلیسیان ایریشی ولید کرن. و ساول جپی برادانا داود و گریا و دجی فلیسیان چو. بوه جور ره سلاح محلک و تاته گوتن. و داود جور به درکت و دبرجین انگدی درونشت. بشا 24 و سابو که دما ساول جپی فلیسیان و گریا جره بگوتنا آوای داود لچولا انگدیه یه هاتا آگاهی کرن. و ساول جه همویا اسرائیل و 3000 ظلامه بجار تیراشتن و بنا کل سر زنارن پسکوویان لداود و ظلامه وی و بگرن چو. و هاتا حوشین میهان این که لسرینه و الوش کفته کبو و ساول بنا کلنگین خوابو خمینه کتور. و داود و ظلامین خواه لالی هندرش کفته در رودنشتن. و ظلامین داود جیره گوتن. آوای روژا که خدانشتره از نهره تبدم دسته ته و توی تشته که ده چاوه خودا خوشت تا خویانی کرن جویره بکه گوتیه او روژه. و داود رابو و بدزیکا داوا جبا ساول جه کر. و جه پی و او سابو که جبر داوا ساول جه کریه دل داود و خواه بخوره خراب دکر. و ظلامین خوره گوت. بلا خدان ری من نده که از وی کاریل دجه افندی خواه جمسیه خدان را بکم. از دست دره جوی بکم. جبر که او مسیح خدانه. و داود بوان گوتنان کته بر ظلامین خواه و بانال بر ساول رابونه نهشت. و ساول شکفته و رابو و چوره خواه. و پیوی داود رابو و شکفته و درکت. و پی ساول و بگوتنا افندی من قرال بانکر.
و ساول پی خو نهرت و وجه داود به عرده و خوار بو و سجده کر و داود جه ساول را گوت ما تو چما گوتنا ظلامن کد بیجن آوای داود لخسارت دگری گهدارید کی آوای ایروش چاوه تدید که ایروش لشکفت خدان چاوه تدا دسته من و بونا کتبو کجم گوتن لبله چاویم تا پراستو گوتم از نکارم دسته خالدجی افندی خود درج بکم جبر کو مسیح خدانی و بنره یا باف بله لداوا جبا خو یا کو دسته من دی بنره جداو جکرنا جبا ته و نکشتنا من بزانه به و ببینه کو د دسته من د خرابی و گناه نینه و تو بونا کجانین بستینی تنه چیرا وکر لیدی ساجیل دیجی ته سوج نکرم دناو برا من و ته ده بلا خدان دا رازیه بده لیبله ده دسته من دیجی ترانه به متحلوک ظلامین کون مینا کو دبیجن جه خرابیه و خرابی درد که به ده دسته من جی لدیجی ترانه به مقراله اسرائیل الپی کی درکت تو برال پی کی دی پی کوچکک مری پی که چکی و بلا خدام به سرور و بلا نوامنو تده درازیه بده و بنره و بلا دوزامن ببینی و مجدسته ته و خلاص بکه و سابو که دما داود وان گوت ناناش ساول را گوت و قداندن ساول گوت لاوی من داود ما ویا دنگه تایی و ساول به دنگه کی بلند کریا وش داود را گوت تو هینجیج من صالح تری جبر که من خرابی داته لبله تبقنجیل من وگراند و ایروش تدا نشان کرن که تجمن را قنجیه دکی جبر که خدا من دا دسته ته و تمنه کشت جبر که گر ظلامک نهره خوبه بینه مایب قنجیه و دشینه ریاوی جبر ویا بونا کاره که تیروش کریه بلا خدام به قنجیه ولته وگرینه و آوای از نام محقق دزانم که توی قرالتیه بکی و ده قرالتیه اسرائیل ده دسته ته ده بیت سکناندن نها جبو من بونا حقی خدان سنده بده که توی الپی من نجادا من جینه که و ناوه من جمالا باوه من ورانه که و داود سندهش ساول ردا و ساول چو مالا خواه و داود و ظلامین خواه جیلکشیان برجه 5:25 و سامویل چو سر حقیا خواه و حمویا اسرائیل بوناوی جویان و الخواه خستن و الرامای دمالاوی ده بناخ کرن و داود رابو و داکت چولا پارانه و الما اونه ظلامه که بو و کاروی الکارملی بو و اف ظلاما زحف مزن بو و 3000 مهینوی و 1000 بزنویه بون و الکارملی مهین خواه براندن و ناوه وی ظلامی نبال و ناوه پیرکاوی آبیگایل بو و اف پیرکا زحف به فهمکاری بو و نریناوی زحف خوشک بو لظلام جی توند و دکارن خود خراب بو و جمالا کالبه بو و داود جی چوله و بیست که نبال مهین خود برینن و داود 5 حب خلام شاندن و داود جی خلامان را گوتن درکوین کارمالی و هر انجام نبال و جالیه من و سلاوه لیبکن و نجر او ساب بیجن تو هر هبی و بلاش تر خوشی و جمالا تر خوشی و هر کسین تر خوشی به و نا بیستم که لجم تا هفرنگوانه نه آوای شوانن تلجم مبون و موان شرمزار نکرن و ده همو روژین کل کارملی بون تو که ماسیات تشتکی ندیتن جه خلامن خوره بپرسه و دیشتره بگینن و بلا خلام ده چاوه تا ده خیره بینن جبر که ام ده روژا خوش داوتن از رجا دکم تشته کش دسته تته بدا قوله خو لاوه خو داوت و خلامن داوداتن و بناوه داود لگورا همو وان گوتنا جنابال را گوتن و بیدنگ مان و نابال برسه دا وش خلامن داود را گوت گلو داود کید به مالاوه ایشای دبه کی دوان روژان ده گلا قول هنه که هر یک جه افندین خو و درون ما گلو از نانه خو آوا خو و گوشتن حیوان خو این که بنا هورگرا سر جه کرمه بگرم و بدم ظلامه کی دا از نزانم کش کدری و خلامن داود زیورین ریا خو و شوندا وگریان و هاتن لگورا حمویا وان گوت نانا جیره گوتن و داود جه ظلامن خوره بلا هرکس شورن خو هلدن سر خو گوت و هرکس شورن خو هلگرتن و داود جه شوره خو هلگرت و قاسی 400 کسی لپی داود درکتن و 200 کس لجم پرتالان من و یک جه خلامان جه آبیگایلا پیرکا نبا رگیان دو گوت آوای بنا که سلاویل افندیه مره بکه داود جه چوله و خلامان شاندن و ایجوان دا پالتن لبله او ظلامانا زاف قنجه مره کربون و ام ناتبون شرمزار کرن دمام لبیاره بون همون روژین که ام بوان رمشیان تو تشته مکیم نبون دمام میهان دا جوتن ده همو روژین که ام لجم وان بونده بشه بروش بونا مبون متریس اونها بنره و کاتوی چه بفکری جبر کل دجی افندیه ما لدجی حمویا مالاوی بریارا خرابیه هاتیه داین جبر وسا ظلامک بکره که
kes nikare gotine jêre bike. Li ser veya Abigail bilezî xwarada û 200 nan û 2 hevanên xemrê û 5 meyên ku hatine amadekirin û 5 olçek genimên hatine qalandin û 7 kulîçeyên mewîş û 200 parî hejîrê hatiye dewsandinê rahiştin û li keran barkirin. û ji xulamên xwe re got, derbasî pêşiya min bibin. Avay, ez li pê we têm, lêbelê ji mêrê xwe nabare negot. û wisa bû ku dema pîrek li kerê swarbûyî ji aliyê çiyayî girtî dadket, avay li hember wê Dawud û zilamên xwe dadketin û pîrek rastî wan hat. û Dawud gotibû, bi rastî min hemû tiştên wî zilamî ên li çolê bela sedem parastin û ji hemû tiştên wî tu tişt kêm nebûn û devla qenciyê bi xerabiyê li min vegerand. Ger heta sibê ez zilamên wî ve yekî bi saxî bêlim, bila Xwedê mîna veya û jê zêdetir bi neyarên Dawud re bike. û gava Abigail Dawud dît, lez kir û ji kerê daket û ser wecê xwe li ber Dawud ket erdê û secde kir. û xwe avet lingên wî û got, guneh li ser min efendiyê min, bila ser min be, û berde bila cariya teşte re bibêje û gotinên cariya xwe guhdarî bike. Ez rica dikim, ji ber Nabal, ji ber vî zilamê bêkêr, bila efendiyê min kulê nexe dilê xwe. Ji ber ku navê wî çawa be, ew bi xwe jî wisa ye. Navê wî Nabal e û di wî de ehmeqiyê ye. û ez cariya te xulamên ku efendiyê min şandine nedîtime. û niha efendiyê min, bona mafê xudanê ku zindî ye û bona mafê jiyana te madem ku xudan te ji jandina xwînê û bona xwe bi destê xwe tolhildanê vegirt, niha yên li xerabiya neyaran û efendiyê min digerin bila bibin mîna Nabal. û niha ev xelatê ku cariya te ji efendiyê min re aniye, bila ji xulamên ku li pêyî efendiyê min dimeşin ve bête dayîn. Ez rica dikim, li gunehê cariya xwe biborîne. Ji ber ku dê muheqa xudan ji efendiyê min re xaniyekî ewledar çêbike. Ji ber ku efendiyê min cengên xudan dikin û dê di hemû rojên te de di te de xerabî tune be. û çawa zilam bona ku bera te bide û canê te bigerî rabû, lê dê canê efendiyê min li ber xwedayê te xudan ve bi demeda jiyanê ve girêdayî bimîne û dê canên neyarên te mîna ku nava qusikê de bavêje dê bavêje. û dê wisa be ku dema xudan li gora hemû qenciya ku derheqê te de gotiye li efendiyê min bike û terser İsraîlê bike serwer. Ne li cihê vala rijandina xwînê, ne jî ji bo efendiyê min bona xweldana tolê dê ji te re nebe keser û ji efendiyê min re nebe jana dil. û gava xudan ji efendiyê min re qenciyê bike, cariya xwe di bîra xwe de bîne. û Dawud ji Abigail re got, bila Xwedayê İsraîl xudan pîroz bibe ku îro min bona pêrgîniya te şand û bila femkariya te pîroz be û tu pîroz be, ji rijandina xwînê û îro ji tola xwe bi destê xwe ve hildanê te min sekinand. û rastî, bona mafê Xwedayê İsraîl, xudanê ku zindî ye min ji xerabî kirina te sekinandiye, ger bona ku pêrgîniya min bikî te bilezî nekira û nehata meheqaq dê heta tîrêjê sibeyên yek jî ji zilamên Nabal ve nemana. û tiştên ku jê re anîne, Dawud ji destê wê ve rahişt û jê re got, bi xweşiyê elkişe mala xwe, binêre, gotina te guhdarî kirim û te bi qenciyê qebûl kirim. û Abigail hate cem Nabal û avay, li mala wî ziyafet hebû, mîna dawete qiralekî. û dilê Nabal di hundirê wî de kêfxweş bû û ew bi xwe zehf serxweş bû. û heta tîrêja sibê, pîrek dixwaze bila hindik be, an jî bila pir be, tiştekî jê re negot. û sibê wisa bû ku dema Nabal ji xemrê ve şiyar bû, jina wî van tiştan giyandin wî û di hundirê wî de dilê wî mir û ew bi xwe bû mîna kevirekî. û wisa bû ku paşî 10 rojê xudan li Nabal vexist û mir. û dema Dawud mirna Nabal bihîst got, xudanê ku doza şermezariya min ya bi destê Nabal bû dît û qulê xwe ji xerabiyê da sekinandin, bila pîroz be û qulê xwe ji xerabiyê da sekinandin bila pîroz be û xudan xerabiya Nabal bi serê wî ve vergerand. û Dawud bona ku Abigail ji xwe re bi jinetî bigre, zilaman şand ku bila pê re biaxivin. û qulên Dawud hatin Karmelê cem Abigail û pê re bi gotina, Dawud bona ku te ji xwe re bike jin, meşterê şandin axivîn. û pîrek rabû û bi ser wecê xwe ve bi erdê ve xwar bû û got, avay, cariya te bona ku lingên qulên efendiyê min bişon xizmetkar e. û Abigail bilezî kir û tevî 5 pîrekên ciwan ên ku li pê wê tên rabû û li kerê swar bû û şandeyên Dawud li pê wê çûn û bû jina wî. û Dawud jî Yîzraîlê Ahînoamê jî girt û her du jî bûn jinên wî. û Saul qîza xwe Mîkal jina Dawud dabû patiyê lawê Laîşê Gallîmî. Beşa 26 û zîfî hatin Gîbeayê cem Saul û gotin,
Ma Daud li gira hakîla ya ku li ber çoleya xwe venaşêrî. û Saul rabû û bona kil çola zîfê, li Daud bigerin tevî xwe 3000 kesên ji İsraîlê ve hatine bijartin girtin cem xwe û dake çola zîfê. û Saul li gira hakîla a ku li ber çoleyê li qeraxa rê artêşgehê danî. û Daud li çolê rû dinişt û dît ku Saul bi pêy wî ketiye û hatiye çolê. û Daud sixûran şandin û bi rastî jî fêm kir ku Saul hatiye. û Daud rabû û hate cihê ku Saul artêşgehê daniye û Daud cihê ku Saul û Abnerê lawên ner lê radikevin dît û Saul di hundirê artêşgeha Erebeyan de radiket û netewe li dora wî konên xwe danîbûn. û Daud bersivê da û ji Ahîmelekê Hîttî re û ji Abîşayê birayê Yoab û yê lawê ti ser û yê re gotin: Ka kî ê bi min re dakeve cem Saul artêşgehê? û Abîşay: Ez ê bi te re dakevim got. û Daud û Abîşay şevê giyaştin cem netewê û avay Saul de artêşgeha Erebeyan de dirêj bûbû û radiket û rima wî li ber serî bi erdê ve çıkandî bû. û Abner û netewe li dora wî raketibûn. û Abîşay ji Daud re got: Xwedê îro neyarê te da destê te û niha bêle ku ez bi derbekê bi rimê wî li erdê ve bikutim û cara duwemîn ez li wî naxim. û Daud ji Abîşay re got: Wî mekuje, ji ber ku madê kî destê xwe dirê jî Mesîhê Xudan bike û bêsûj bimîne? û Daud got: Bona mafê Xudanê ku zindî ye, dê Xudan li wî bixe. An jî dê roja wî were û ew ê bimre. An jî dê dakeve cengê û helaq bibe. Bila ji destkirina Mesîhê Xudan te biparêze û niha ez rica dikim. Rimal ber serê wî ye û me tera ava wî rahêje ku em herin. û Daud ji ber serê Saul rimê û me tera wî avê rahişt û çûn û kesî nedît û kesî hîn nebû û kesî îşyar nebû. Ji ber ku hemû radiketin, ji ber ku ji aliyê Xudan ve xewek giran ketibû ser wan. û Daud derbasî hember bû û li dûr ve li serê çiya sekinî di navbera wan de gelek cudayî hebû. û Daud ji netewê re û ji Abnerê lawên ner re bi gotina: Ya Abner, ma tu bersivê nadî? Bang kir. û Abner bersivê da û got: Ma tu kî ye ku bi qiral ve diqêre? û Daud ji Abner re got: Ma tu ne egîdekî û li İsraîl mînatê kê ye? Ma çima te notûrvaniyê ji efendiyê xwe re ji qiral re nekir? Ji ber ku bona efendiyê te qiral bikuje, ji netewê kesek hat. Ev tiştê ku tu dikê ne qence. Bona Xudanê ku zindî ye, hûn lawên mirinê ne. Ji ber ku we ji efendiyê xwe re ji Mesîhê Xudan re notûrvaniyê nekirin. û niha binêre. Karim û me tera avê ên ku li ber serê qiral bûn li ku ne? û Saul dengê Daud nas kir û ma ev dengê te yî lawê min Daud got. û Daud got: Dengê min î, efendiyê min qiral. û got: Gelo çima efendiyê min wisa bera pê qulê xwe dide? Ma çi kirime? û destê min de çi xerabîye ye? û niha ez rica dikim, bila efendiyê min qiral gotinên qulê xwe guhdarî bikin. Geriye kul dijî min te radike Xudan be, bila pêşkeşiyekî qebûl bikî. Lê belê ger lawên zilam bin, bila ew li ber Xudan bi nalet bin. Ji ber bona ku para min di mêrasa Xudan de tune be, bi gotina here û ji îlayên din re qultiyê bike, îro ji min qewirandin. û niha bila ji ber Xudan xwîna min li dûr ve nekeve axê. Ji ber ku li çiyayan çawa nêçîra kevokan dikin, Kralê İsraîl jî bonal kêçekê bigere wisa dike. û Saul got: Min bi xwe sûcê kir, vegere lawê min Daud. Ji ber ku îro canê min çavê te de bi rûmet e. Ez ê êdî xerabiyê bi te nekim. Avay, bêaqilî kirim û gelekî xapiyam. û Daud bersivê da û got: Avayrim ya Kral, bira ji xulaman yek were û wê raêle. û dê Xudan berdêla dilsozî û qenciya her kesî bide. Ji ber ku îro ji Xudan te dabû destê min, lê dîsa jî nexwestim ku destê xwe dirê jî Mesîhê Xudan bikim. û avay, çawa ku canê te îro ji di çavê min de bi qîmet bû, bila canê min jî di çavê Xudan de wisa bi qîmet be û bila min ji her tengasiyê ve xelas bike. û Saul ji Daud re got: Tu, lawê min Daud, tu pîroz be. Tu yê him egîdî bikî û him jî miheqaq bi ser bikeve. û Daud bi rêya xwe ve çû. Saul jî vegeriya cê xwe. Beşa 27 û Daud dilê xwe de got: Êdî rojekê ez ê bi destê Saul ve helaq bibim. Bona min ji reva welatê Filîstiyan qençtir tiştek nîne. û dê Saul hêviya xwe ji min û sînorên İsraîl de ji gera min ve qut bike û ez ê ji destê wî ve xelas bibim. û tevî 600 kesên ku li Banê derbasî cem a kişê lawê ma û kê qiralê gatê bûn. û Daud ew û zilamên wî her yek tevî maliyên xwe, Daud jî bi her du pîrekên xwe, Ahînoma İzraîlî û Abîgayla Karmelî ya ji Nabal re li gatê li cem Akîş verûniştin. û
u reva Dawdya gatê giyandin Saul û êdî carekî din lê negeriya. û Dawd ji Akîş re got, ger nihat çavê te de xêrê dîtibim, bila bajarekî bi herê de ciyekî bidin min ku ez li wir rûnim û me çima dê ev qulê te di bajarê qiral de li cem te rûnê? û wê rojê Akîş Siklak dawî. Ji ber vê yekê Siklak heta niha bajarê qiralên Cihûdan e. û hejmara rojên ku Dawd li welatê Filîstiyan rûniştiye salek û çar me hin. û Dawd û zilamên xwe derketin û êrişî Geşûriyan û Gîrziyan û Amalekiyan kirin. Ji ber ku gava diçûn Şûrê, heta welatê Misrê ji demên kem ve ên rûniştibûn ew bûn. û Dawd li welêt xist û ne jin ne mêr tu kesî sağ neheştin. û mîhan û ganêran û keran û deveyan û kincê rahişt û birin û vegeriya û hate cem Akîş. û Akîş bi gotina ve îro êrişî kî kirin pirsî. û Dawd got, me êrişî başûrê Cihûda û başûrê Yerahmeyiyan û başûrê Kenyan kirin. û bi gotina bona ku derheqê me de bi gotina Dawd wisa kir û hemû rojên ku di welatê Filîstiyan de rûdinişt û sula wî wisa bû agahiyê nedin, Dawd ne zilam ne jî ji pîrekan tu kesî bona ku bîne gatê sağ neheştin. û Akîş bi gotina li cem netewa xwe İsraîl xwe bi tûmî mekruh kir. Ji ber vê yekê dê her tim be qulê min bi Dawd ve ewle bû. Beşa 28 û duan rojan de wisa bû ku bona li dijî İsraîl cengê bikin Filîstiyan artêşa xwe ji cengê re civandin. û Akîş ji Dawd re got, tevî zilamên xwe tu ê di artêşê de bi min re derkeve, bi qencîb veya bizanibe. û Dawd ji Akîş re got, tu ê bibîne ku ka qulê te çi dikî. û Akîş ji Dawd re got, ez ê jî di hemû rojan de te bikim paraskirê serê xwe. û Samuyel miribû û hemûya İsraîl bona wî şînê girtibûn. û îl Ramayê di bajarê wî de binav kiribûn. û Saul cinvanan û nêrînvanan ji welêt ve rakiribûn. û Filîstîlev civiyan û hatin û Şûnemê artêşgehê danîn û Saul hemûya İsraîl civandin û li Gîlboayê artêşgehê danîn. û gava Saul artêşgeha Filîstiyan dît, tirsiya û dilê wî zehf lerizî. û Saul ji Xudan ve pirsî, lê belê Xudan neb xewnan, neb Ûrmê, ne jî pêxemberan re bersivê nedawî. û Saul ji qulên xwe re gotin, bona min li pîrekek cinvan ve bigerin û ez herim cem wê û ji wê bipirsim. û qulên wî jê re gotin, avay, li Endorê pîrekek cinvan heye. û Saul qilafetê xwe guhert û kincekî din li xwe kir û tevî du zilamî çû û şevê hatin cem pîrekê û got, ez rica dikim, bona min bi cin ve li Remlê binêre û tiştê ku ez ê ji te re bêjim ji min re derxîne. û pîrek jê re got, avay, ma topkirina Saul dizanî, çawa cinvanan û remildaran ji welêt ve avêtine dizanî. û çima bona kuştina min ji canê min re dafkê datînî? û Saul ji pîrekê re bi gotina, bona mafê Xudanê ku zindî ye, dê ji vî karî ve tu xerabî ji te re neyê bo mafê Xudan sondê xwar. û pîrek got, ma ez kî ji te re derxînim? û Saul, ji min re Samuyel derxîne got. û gava pîrek Samuyel dît, bi dengekî bilind qêriya û pîrek bi gotina, ma tu Saulî, çima te min xapand? Ji Saul re got. û qiral jê re got, metirse, lê belê tu çi dibînî? û pîrek ji Saul re got, ez îlahek ji erdê ve derdkeve dibînim. û got, zilamekî kalepîr bûyî derdkeve û cibekê li xwe pêçayî. û Saul fêm kir ku ew Samuyel e. û bi dev û rû bi erdê ve xwar bû. û Samuyel ji Saul re got, ma çima te bi derxistina min aramiya min xera kir? û Saul got, ez zav di tengasiyê de me, ji ber ku Filîstîl dijî min cengê dikin û Xwedê ji min ve cuda bûyî û êdî ne pêxember ve ne jî bi xewnan ve bersivê dide min. û bona ku tu ka ez çi bikim ji min re bibêjî bangê te kirim. û Samuyel got, madem ku Xudan ji te ve cuda bûyî û ji te re neyar bûyî, wê gavê çima tu ji min dipirsî? û Xudan mîna ku bi navdîtiya min ve gotibû kir û Xudan qiraletiyê ji destê te ve veqetand û wê da cîranê te Dawud. ji ber ku te gotina Xudan guhdarî nekiriye û hêrsa wî ya sor ji Amalekiyan re nekiriye, îro ji Xudan ev yekê ji te re kir. û dê Xudan İsraîl jî tevî te bide destê Filîstiyan û sibê tu û lawên te hûn ê bi min re bin û artêşa İsraîl jî dê Xudan bide destê Filîstiyan. û Saul hema bi qamî kete erdê û ji ber gotinên Samuyel ve zehf tirsiya û di wî de hîlej jî tune bû, ji ber ku di hemûya roj û hemûya şevê de nan nexwaribû. û pîrek hate cem Saul û gava dît ku ew pir şaş bûye, jê re got, avay, cariya te gotina te guhdarî kir û canê xwe xistim nav lepên xwe û gotinên ku tu ê ji min re bêjin guhdarî kirim. û niha ez rica dikim,
Tu jî gotina cariya xwe guhdarî bike û pariyek nan deynin berte û bixwe û gava tu biçîriya xwe bila ji te re beqewet. û lêbelê nan nexwest û ez naxwim got. Lêbelê gava qulên wî tevî pîrekê zorê dan wî gotina wan guhdarî kirin. û ji erdê verabû û ser li vînan verûnişt. û li mala pîrekê golikek wê yî qelew hebû û bilezî wê ser jê kir û arvan rahişt û stirand û ji vê pîdeyên bê havên çêkirin. Wanî ber Sawl û ber qulên wî û xwarin. û wê şevê rabûn û çûn. Beşa bîst û nihan. û Filîstiyan hemû artêşên xwe li Afekê civandin û İsraîlî li ber çavkaniya ku li Îzraîliyê artêşgeha xwe ava kirin. û begên Filîstiyan bi sedan û bi hezaran ve derbas bûn û Dawud û zilamên wî tevî Akîş bi hêza paşî ve derbas dibûn. û serokên Filîstiyan gotin, ma çi karê van İbraniyan li vir hene? û Akîş ji serokên Filîstiyan re gotin, ma ev zilama neyê van rojan, hê jî rastî van salan li cem min e Dawudê ku qulê qiralê İsraîl Sawl e, û ji roja ku ketiye aliyê min heta îro jî qet tiştekî di wî de nedîtim. û serokên Filîstiyan bi wî ve hêrs bûn û serokên Filîstiyan jê re gotin, vî zilamî şûnda vegerine jê wî, cihê ku te jê re tayîn kiriye, bila vegere û mere nekeve cengê, yana dê cengê de neyartê bi mere bike, ji ber ku madê çi ji efendiyê xwe re meqbûl bibe? Ne bi serê van zilamana. Ma Dawudê ku bona wî direxsan de bi gotina Sawl li hezarên wan xistin û Dawud jî li 10,000 wan ji hev re distirên neebe. û Akîş bangî Dawud kir û jê re got, bona ma fê xudanê ku zindî ye, tu rastî, û di artêşê jî tev min derketin û ketina te çavê min de qencê, ji ber ji roja ku tatiye cem min heta îro jê di te de xerabiyekê nedîtim. Lêbelê çavê began de tu neqencî, û niha vegere û bi xweşiyê here û çavê begên Filîstiyan de xerabiyê neke. û Dawud ji Akîş re got, lêbelê çi kirime? û ji roja ku elber te me heta îro jê te di qulê xwe de çi dîtiye ku ez herim li hember neherên efendiyê xwe qiral re cengê nekim. û Akîş bersivê da û ji Dawud re got, ez dizanim ku di çavê min de tu mîna milyaketekî Xwedê qencî, lêbelê serokên Filîstiyan gotin, dê tevî me dernekeve cengê, û niha tu û qulên efendiyên te yên ku bi te re hatine, sibeyê zû rabin û gavan û sibeyê zû rabûn heta ku roj tîrêjên xwe bidin herin. û Dawud bona ku vegere welatê Filîstiyan ew û zilamên xwe, bona ku sibeyê derkevin rê zû rabûn. û Filîstî hilkişiyan İzraîlê. Beşa sêyemîn. Wisa bû ku demad roja sêyemîn de Dawud û zilamên xwe giyaştin Tîsîklagê, avay, Amalekiyan êrişî başûr û Tîsîklagê kiribûn û li Tîsîklagê xistibûn û agir bera wê dabûn. û ji pîrekên ku li wê derê ne tu kesî nekuştibûn. û ji biçûk heta mezin hemû esîr girtibûn û wan ajotibûn û birêya xwe veçûbûn. û Dawud û zilamên xwe hatin bajêr û avay, bajara tibû şewitandin û jinê wan û law û qîzên wan bi dîlîtê hatibûn birin. û Dawud û netewê ku li cem wî ne, heta ku bona giriyê hêz di wan de nemîne, bi dengekî bilind giriyan. û her du jinên Dawud, Ahînoma İzraîlî û Abîgayla jina Nabelê Karmelî jî bi dîlîtê hatibûn birin. û Dawud zaf aciz bû, ji ber ku netewê em wî birecimînin digotin, ji ber ku canê hemûya netewê ji ber qîz û lawên xwe dişewitî, lêbelê Dawud bi xwedayê xwe xudan ve hêzê dît. û Dawud ji Kayîn abiya atarê lawê Ahîmelek re got, ez rica dikim ji min re efodê bîne vir. û abiya atar efodê anî navendê cem Dawud. û Dawud bi gotina, ger ez bi pê van êrişkeran bikevim, gelo ez ê bigêjim wan, ji xudan ve pirsî. û jê re got, bi pê wan bikeve, ji ber ku mehqaq tu yê bigêje û mehqaq her tiştî xelas bike. û Dawud tevî 600 kesên ku pê re neçû û giyaştin newala Besorê û yên kulpaşê mane li wir sekinîn. Lêbelê Dawud bi 400 kesî ve li pê wan diçû, ji ber ku 200 kesên ku qasî nikarbin newala Besorê derbas bikin sekinî bûn. û li beherê yekî Misrî dîtin û wî anîn cem Dawud û nan dan wî û xwar û avê bi wî ve dan vexwarin. û pariyek hêjîra hatiye dewsandin û 2 kulîçeyên me wî ji dan wî û xwar û canê wî hate cihê xwe, ji ber ku 3 roj û 3 şev bû nan nexwarbû û av ve nexwarbû. û Dawud jê re got, tu yê kî yî û ji ku derê yî? û wî got, ez quleyekî Amalekî, ciwanek Misrî me û efendiyê min berda, ji ber ku ez berî 3 rojî nexweş ketim. Me êrişî başûrê Keretiyan û yê Cihuda û başûrê Kalebê kirin û agir bi Tîsîklavê ve berdan. û Dawud jê re got, ma tu yê min bibî cem van êrişkiran?
U zilam got, bona mafê Xwedê sondê bide ku tu min nekuje û nede destê efendiyê min, ku ez te bibim cem van êrişkiran. û wî daxist û avay, li ser hemûya rûya erdê ve bela bûbûn. Ji ber talana mezin ya ku ji welatê Filîstiyan û ji welatê Cihuda ve raştibûn dixwarin û vedixwarin û kêf û şayiyê dikirin. û daw ji dema rojilatê, heta êvara roja din li wan xistin û ji wan xeynî 400 xortên ku li deveyan swar bûn û reviyan tu kes xelas nebû. û dawd hemûyên ku amalekiyan raştibûn hemû xelas kirin û dawd her du jinên xwe xelas kirin. û dixwaze bila mezin be an jî bila biçûk be, jila û qîzan û ji malê talanê û ji ti tiştên ku wan raştibûn kemasî nehat dîtin. Dawd hemû şûn destendin. û dawd hemû mihan û ganêran raştin û wan ji pêşiya heywanên din ve diajotin û ev talana Dawdê digotin. û dawd geş cem 200 zilamê xwe, ên ku qasî nikarbin li pey wî erin westiya bûn û wî jî wan li newala Besorê veştibûn û bona pêrgîniya Dawd û bona pêrgîniya netewê ku pêrene bikin derketin. û gava Dawd nêzîkî netewê bû, silavê li wan kirin. û hemû zilamên bêkêr û xerab, ên ku ji naviyên Dawd re çûbûn bersivê dan û gotin, madem ku me re neçûn, em ê ji malê talanê, ê ku xelas kirine, tu tiştî nedin wan. Bona ku raêlin û herin, tenê em ê zar û zêçê wan bidin her zilamê. û Dawd got, birayên min, tiştên ku Xudan dane me, hûn ê wisa nekin. Wî me parastin û êrişkirên ku bi ser me ve dahatin dan destê me. û madvî karî de dê kî guh bide gotnawe? Ji ber ku her parayê ku daketiye cengê çi be, dê parayê ku li cem pertala maye jî ew qas bibe. Dê wek hev werin parkirin. û wisa bû ku li pê wê rojê veya heta îroj bona İsraîl kir zagon û darazî. û Dawda te tisîglagê û bi gotina avay ji talana ku ji neyarên Xudan ve hatiye stendin, bona ve xelatekî ji kalepîrên Cihuda re, ji hevalbendên xwe re, ji yên ku li Beytelê nere û ji yên ku li Ramotal Başûrê nere û ji yên ku li Yatîrê nere û ji yên ku li Aroerê nere û ji yên ku li Sîfmotê nere û ji yên ku li Eştemoadê nere û ji yên ku li Rekalê nere û ji yên ku li bajarê Yerahmeyê nere û ji yên ku li bajarê Kenyanî nere û ji yên ku li Hormayê nere û ji yên ku li Bor Aşanê nere û ji yên ku li Atakê nere û ji hemû cihên ku Dawd û zilamên xwe gelek caran çûne re, ji malê talanê veşandin. Beşa sî yekan. û Filîstîl dijî İsraîliyan cengê kirin û İsraîlî ji ber Filîstiyan reviyan û yên ku hatin lêxistin li çiyayê Gîlboayê ketin. û Filîstîl pey Saul û lawên wî zeliqîn û Filîstiyan li lawên Saul Yonatan û Abinadab û Malkîşû axistin. û ceng li dijî Saul zef dijwar bû û tîrvanan wî dîtin û zef ji tîrvanan ve aciz bû. û Saul ji çekvanê xwe re got, şûrê xwe bikişîne û wê di min derake. Yana dê ev bêsunet werin û şûrê xwe di min derakin û qerfên xwe dê bi min re bikin. Lê belê çekvanê wî nexwest ku bike, ji ber ku zef tirsiya. Saul şûrê xwe raşt û bi ser wî veket. û gava çekvanê wî dît ku Saul miriye, ew jî bi ser şûrê xwe veket û bi wî re mir. Bi vê awayî Saul û sê lawên wî û çekvanê wî û tevî wan hemû zilamên wî wê rojê pev re mirin. û ji İsraîliyan yên ku li aliyê dinî Çem û li aliyê dinî Ürdünê bûn, dema dîtin ku İsraîlî direvin û Saul û lawên xwe mirin, bajaran berdan û reviyan û Filîstî hatin û di wan de rûniştin. û dotira rojê gava Filîstî bona ku yên hatine kuştin tazî bikin hatin dîtin ku Saul û her sê lawên wî li çiyayê Gîlboa ketine. û serê wî jê kirin û çekên wî jê kirin û bona ku mizgîniyê bidin mala putên xwe û mizgîniyê bidin netewê, bi dor û ber şandin welatê Filîstiyan. û çekên wî danîn mala Astarîtan û cesedê wî bi dîwarê beş şanê ve kutandin. û gelê ya Beşgîleadê dema tiştên ku Filîstî bi Saul re kirine bihîstin, hemûyên egîdan rabûn û hemûya şevê meşiyan û mêtê Saul û mêtê lawên wî ji dîwarê beş şayê raiştin û hatin ya beşê û wan li wir şewitandin. û hestiyên wan raiştin û li bin darekî feriya ku li ya beşê binax kirin û heft roj rojeyê girtin.